Xêr hatin carek din. Belê ez ê niha hevala me ew jî di komîteya rêvebir de ye. Hevala Silav Qamişlo wê vê jî vê bernameyê birêva bibe gel mamosta Îbrahîm Baban. Ez jî rola min di vir rûniştinê de ez ê pêşiya behsa raporta xebatê me yê me kirî ew çend mang Li gel mamosta mamosta Abdullah Cindî her wiha bi car jî jî mamosta Îbrahîm Kaban jî ew jî dihat dixebitî bi me re alîkariyê jî kir tevî ji deverekî wisa dûr dihat yanî rastî. Belê wisa silav ji te re xwe bê. Destpêkê hûn hemû bi xêr hatin. Ez bawerim hûn hemû ji yê dûr jî hatine, kesê ne li Düsseldorf. Destpêkê hûn hemû bi xêr hatin, ser sera û ser çavan hûn hatin. Bi rastî kesê dûr hatin îro rojek piçekî baran e jî, piçek astengî kişandin jî heya gihîştin vê dê. Ew na em dibêjin ji wana re dî cara hûn bi xêr hatin. Îro em heme zanîn konferans em ê bi dar xînin ya yekemîn. Ji ber berî ana belkî hûn heme jî zanîn li bo filmê çêbû lê mixabin encamê ne baş bû. Me xwest îro bi gotê wilo bi awayekî fermî em vê konferansê xwe bi dar bixînin û kesê hatine jî heme roşenbîr in, siyasetmedar in. Em dixwazin îro ev roja hanê em heme wilo bi hev re bi rengekî xweş em dawî bikin. Destpêkê gotin ji kek Abdallah Cundî re ye, fermo kir. Gelek gelek spas. Tamam, tamam. Em kurd teknîkê de hinkî ne jîr in. Mijareke me dîrokî ye. Em gelek şor ne jîr ne şor. Rêja, halê me tun var. Ew hat kek. Xolo deng Alo, alo, baş e wele? Baş. Destpêkê ku dibêjin hûn gelek gelek xêratin ser sera ser çava Li ser vê daxwaznama me ku wek Revenda Kurdistanî li Dîsseldorfê me arasteyî we kirî û hatina we bi rastî gelek cihê dilxweşiyê û sengiyê ye çunkî bi rastî diyar e girîngiyeka heye hiştan ew ruha kurdayetiyê li cem hemû layekî heye û ku em vêrê yekdî bigirîn çi nedîtin gêngeşekê bikin. Axiftinekê bikeyn, munaqeşekê bikeyn derbarey gelek tiştên ku ewro ke ku pê pêwîst e li vê rê bihête kirin. Carekî te hemû layek bi xêr bên be ser çaw. Eme manayê ew egeyenê be rastî ke ew heste kurdayetiyê her hemûman hemane ke twanîmane îmro lêre ko bînewe bitwanîn bilên dengî xweman, qisekanî xweman, gengeşeyî xweman derbirîn û her yekêkiş با بڵێین ئەتوانێتن دوای ئەوەی کە مەجال بدرێتن، دەریڤە بدرێتن، ئەم کیژی بخوازیتن پشتی هینگێ ئەم دکارین مەجالی ژی دەینێک ئاخفتنا خۆ بخێر بکە bi ser sera ser çava. Gelî xwişk û hevala em îro hatîne bi rastî jî em hemî meha carekê li vê holê Em civînên xwe dikeyn wek Revenda Kurdistanî û vejîn şaxê Dîsseldorfê. Lê evê çalakiya me, em çalakiye me bi pêwîst zanî em hinek derbarey durustbûna Revenda Kurdistanî û amancê wê çi ye û çawa durust bûye, li ser çi li ser çi hedef hatiye çêkirin û durustkirin û bo çi bi taybetî jî li diyasporayê de. Eve jî em eger dê hindek ser axivîn û ew ew tiştên bêjin ew bingehên revend li ser hatiye duristkirinê û ew tiştên revendê kirîn û armancên wê yê paşerojê çi ne. Çunke bi rastî her rêkxistinek li dinyayê jî da bît an ya Kurdistanî jî bîtin ekîd bêjîn ew alaveke bo pêşxistina hizr û bîrêt wê netewê. Bîr û boçûnî ew neteweyê ke çî bêtin bibête amrazêk ke çon pêş bixirêtin. Eger wa nebêtin be tekîd êmeş her dwa ekewîn û îtir لە پاشماو ئەمێنین و بەتایبەتی کە ئێمەش دۆزەکەمان دۆزی گەلی کوردستان دۆزێکی گەلێ گەلێ زۆر قورسە ئەگەر نەڵێین دۆزی یەکەمە ئەگەر لە دوای فەڵستینیش بێ لە ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست ئەبینین هەر دۆزی ئەگەر یەکش نەبێ دووەمە بەڵام لای خۆمە وەکو کورد من حساب دکەم دووزامە ژی فەڵستینێ ژی بەڕاستی ژی پێ لە پێشترە چونکی ئەم گەلەکی چونە بیتن ئەم 50 60 70 ملیونی و ئەم هاتینە پاشخستنێ و ئەم هاتینە داگیرکردنێ بن دەستێت داگیرکەرە و هەر وەسا ژی بژی خۆ دەولەتێت ئەوروپی ژی پشتی شەڕێ جیهانیە یەکەم ئەو دابەشبوون چێکری ئەو سایکس بیکو چێکری ئەو بێژین ئەو ئەو پەیماننامێ گران yên ser gelê me çêkirîn û bêy ku rezamendiya me an axiftineka gelê Kurd werbigirin. Bi rastî ev jî zulmeka geleka dîrokî ye, bêjîn ya Lûzanê sada 23yê, berî hingê Saykis Bîkoyê, lewma jî gelê me jî her bi rastî her paş ve maye. Yanî bo çî paş ve me? Çunkî em jî me bivêt nebêtin em çarçovê wan dewleta de jiyayne. Lewma eger em dîroka xwe hêwaş hêwaş vegerînîn em dibînîn ev xebate ne nebizdiyaye nepiçirawe. Li her li şerî bêjîn cîhanî yekemewe ke Îngilîz hatote Iraq û parçekanî tirş û le Tirkiye ebînî şorişekanî Kurdistanî jî yek be dway yek berdewam bû her li Şêx Mehmûdî Hefîdewe bigire heta egate شۆڕشی بارزانی نەمر و ئیتر پێش ئەوەش کە شۆڕشی ئەیلول بێ شۆڕشەکانی تری با بڵێن بارزان و هەروەها لە ئێران و هەروەها لە تورکیا و ئیتر بە دەیان بە هەزارەها بە دەها شۆڕش و سەرهەلدان کو گەلێ مە کرینە ئەمە هەمووی لە پێخەمەت چی لە پێخەمەت ئەوەی گەلەکەمان بتوانێتن تۆزێ بە ئازادی بە ڕەحەتی بژیتن و نەفەسەکە ئازادییە بکەتن چونکی بەڕاستی گە بارێ گەلێ مە گەلە گەلە گران بوو یانی وەلێ هاتبوو باوەڕ بکەن خاسەتەن بە تایبەتی ژی li Bakurê Kurdistanê jî û li Başûrê jî û Rojavayê Kurdistanê ziman jî li me qedexe bûye û her li Îranê jî her bi vî rengî bûye. Gelek mamostoyet ji me mezintir û dîroknas û şoreşger geleka ji wana bo me behs kiriye ku ew ê biz bi Kurdî diaxift gel hevalê xwe li mektebê li mektebê dibînîn mamostoyê wî dar diîna û li destê wî hemî diqutan lê dida bi lêdan digot careka dî qedexe ye tu bi zimanê Kurdiyê dayika xwe baxivî. Ê baş e Xwedê em jî dayne, Xwedê ew jî dayne. Ev e çi ferq û cudayî ye? Lewma dîroka me geleka dirêj e wê ca ew dîrokeka din e em hêdî hêdî bihên kanê em gehiştîne çi ast ev rûke em li çi ast dayne. Eger em bihên evan şoreş û serheldana em ewê dîkin wek me gotî li her çar parçeyê Kurdistanê jî eger bîr û bawer jî cuda bûyne, ciya bûyne, partekan ciya bûyne lê dilê wan hemûan Kurdistanî bûye. Bi çep û rast û îslamî û Bi hemî êk ve hemû hatiye xebat, xebat hatiye kirinê bo vê rêgê. Bo bi bi sedan hizar şehîd me Kurda dayne. Bi sedan hizar şehîd bigire ê li her çar parça jî heta pîçek bêjîn me nefesek wergirtiye li raperînê serheldana 1991 ê ew jî li başûrê Kurdistanê bûye ku ew firseteka dîrokî bû me hat. Saddam Husên rijêma Be'sa li navçûy û gor be gor kete hindek şaşiya, hindek hala ku wekir xêra me gelê Kurd tê de bû, ew jî ev e bû, ew şerê Iraqê û Îranê heşt sala hate kirinê, piştî hingê çû dagîrkirina Kuwêtê kir, eve hemî sebebê tindê bûyne ku welê bihêtin planekê navdewletî bo vê dewleta metirsîdar, bi rastî jî Iraq bûbû dewleteke metirsîdar. Yanî wesa xwe dana pêncemîn dewleta serbaziyê li dinyayê. Û bi rastî jî em bi taybetî ew ê di xelkê Kurdistanê Başûrî em li vêrê em zanîn ew ê çi zulm û û hêz û quwet û ev tişte hebûye. Dewletên erebî kes nediwe bawer bike wekî Husnî Mubarekî û serokên din û melîkên wan hemî dihatin destê rêzê bû Saddamê û destê wî maçî dikirin milê wî maç hindê bihêz bû lê her zalimekî zewalekî heye. Ew zewal jî çi ye divêtin şaşiya biket hela hela biket helêt gewre da hindekên din bihêne ser xetê. Ji kerema Xwedê ew û Emerîka û Ewropa hatine ser xetê em ji wê Em ji vê belayê rizgar kirîn sala 1991 ê serheldan raperîn li Kurdistanê çêbû, hêdî hêdî, bi bi kurtî, bi xirabî, bi başî, her çawe bîtin me xwe hêdî hêdî bi rê ve bir. Sereray ewe mişkîlêt me yê Kurdistanî bi xwe jî nav Kurdistanê de, bi rastî jî li başûrê Kurdistanê. Çunkî me bi deyan part hebûn. Me bereyê Kurdistanî hebû. Me partên bi hêzdar û çekdar hebûn û gelek partên din jî. Welê hat bila bêjîn ku bigehîte wê astê hêdî hêdî Parlemanê Kurdistanê bihête Parlemanê Kurdistanê durist bibîtin û biryarên baş biden ku biryar bikevîte destê gelê Kurd û û parlemanî û parlemantoyê wan jî. Lewma jî ev e tiştekê gelek baş bûye. Rast e me nexweşî dîtin şerê birakujiyê jî çêbûye. Em nabêjin. Ew jî daxeka pir pir giran e. Bi rastî bi hezaran rolêt me Kurda jî hatîne kuştinê. Lê em çi bikin yanî ya Kurdistanê destê binberî bûye yanî destek bi me nedizanî çi bikin, çi bikin çî nekin. Li layek Iraqê givaş li me dikir, li layek Tirkiye her wisa, Îran jî çûne. Tirkiye û Îran jî hatine ser xetê. Wel me kir em em wel me kir ku em nikarîn tiştekê wisa û ew jî bûne sebebek ew şerê birakujiyê bi rastî jî durist bîte. Lewma jî bi serokatiya bi rastî bi rastî ji mirov divê divê jî bêjîtin du serkirda yanî yê yê dîrokî ku şiyan qenaetê bînin ew şergelekê şaşe êk ji wana Serok Mesûd Barzanî bûye û her wesa jî nemir Mam Celal Talebanî bûye ke bi dawiyê jî ser para me Kurda bûye Serokê Komara Iraqê jî ku ev her du navne li cem Dewleta Iraqê û Saddam Husênî û rijêma wî qedexe bûne ku navê wan jî bihête kirin, bihête gotinê ku qedexe bû daxilî bihêne hundirî Kurdistanê jî da. Lê ew roj jî hat, Kurd jî bûne serokkomar, serokê Kurdistanê jî çêbû, parleman û hikûmet û em nabên kêmokasî nîn, kêmokasî pir hene. Bes em çi bikeyn, dijminêt me jî bihêz in. Vêca em niha hêdî hêdî bêhin kanê ev rewenda Kurdistanî çon dirust bûye, çawa çêbûye. Rewenda Kurdistanî bi rastî jî hizr û bîrêt wê em dikarîn rast e li hizar û li 2021ê çêbûye lê ba girawinda wê vedigerîte ve bo roja rîfrandûma Kurdistanê 25 meha 10 Oktober. 2017 de. Lewma jî em dibînîn di wê 2017 de referandûma Kurdistanê xelkê Kurdistanê 93% li xelkê Kurdistanê Kurdistaniya hemûan deng da belê belê bû serbixwî Kurdistan. Eve çi kir? Eve jî musîbeteka dî bû me zêde kir. Çend me bawerî bi xwe heye, dujminêt me rabûn qewara me, hêriş kirine ser me, welê kir û dujmin xaînkar, xiyanetkarên nav gelê me li Kurdistanê li Başûrî jî de ew jî bûne sebebek. Destê xwe kirine destê dujminî de. Gelek gelek mixabin jî. Bi rastî kirine destê dujminî de, gel dujminî de, Iraqê û Îranê û şexsê Qasim Silêmanî ew kesê ku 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 Rojhilata Navîn hemû li bin siyaseta wî de bû, welê kir ku qenaetê bi bi Bexda jî bînin êrişê bînine ser Kurdistanê ew bû li şazdey Oktobera reş. Ew e bi rastî dîrokeka reş e. Di navçewanî ewan hemû xaîna û wan dewletên dagînkerên Kurdistanê jî lewma dibînî nîva xaka Kurdistanê li dest me çû, 51 ji sedê. Her ji Kerkûkê bigire, her ji Xaneqînê bigire, her li Şingarê bigire, her li Zumarê bigire, her li Mexmûrê bigire, bi dehan bajêr û bajêrokên me yên din jî. Eva bi rastî karesateka mezin bûye. Di vê hewalê de Revenda xelkê Kurdistanê berî ev revenda durist bî çi kir? Xelkê Kurdistanê li Ewropa, li hemû dinyayê ketine meydana xwepêşandanê û rabûn li hemû meydana de, bi nexasim li Elmanya de çimku zîyatir piraniya Kurd de li Ewropa, li diaspora li Elmanyayê û baş bîra me hemû tê çêbît gelek jî ji cenabêt hewe li wan xwepîşandana bijî bûne li Kolnê bûye li Brukselê çêbûye ev millete eku derketî û çêbûy yanî bi rastî serokatiya Kurdistanê sersurmanek bû çêbû yawa ev milletê me hemû li derve ye û em dibêjin em Kurdî na wallah gotin ew Kurd e. Eva axiftina Serok Mesûd Barzanî bi xwe bûye. Ewî çi hizir kir? Hizir kir ne. Bes e, temam. Madem komele hene, federasyon hene, kesayetî hene, mêjûnivês hene, hunermend hene, werzişvan hene, her eve hebin, bêjîn helbestvan û romannivês û ev ne hene, ya divêt çavê me wek hikûmeta Kurdistanê çawa lê bîtin. Da eve jî geşe bikin roj bi rojê çimkî cerîme ye ev milletê me hinde dilbisoj dilsoj ev milletê hinde de beramberî Kurdistanê xaka Kurdistanê xebatê dikin divêt rêkxistinek çêbîtin divêt hikûmeta Kurdistanê palpiştî vê tiştî bîtin divêt ez bi xwe palpişt bim gotî lewma ew bîroke bû hat li demê koronayê de bû. Piştî korona xilas bû li sala bêjin bîstê bîstê de ekser Serok Barzanî şandekê xwe hinarte Ewropayê. Bi serokatiya bêjin nûnerê wî Kak Tahir Hewramî bû. Kak Tahir Hewramî jî hate vê Elmanyayê bi rastî bi gelek însanan re komek bû, bi gelek civata re, bi gelek federasyona re, bi gelek koma re. Serê we neyêşînîn, bingehek hate dananê. Lewma jî kongira yekê ya Federasyona Federasyona Rewenda Kurdistanî li çar heta şeşî mangî 12 2021 li paytextê Herêma Kurdistanê li Hewlêrê hate kirin. Bi bi hazirbûna hemû partên siyasî yên Kurdistanê. Ev e jî cihê dilxweşiyê ye. Yanî mana ev e ne meseleke bi partekê ve girêdaya rewendî Kurdistanî na. Kes bêjî deve partî ye, êketî ye, sosyalist e na. Ev e bizav û hizreka kurdî û kurdistanî ye wek hizreka Serok Mesûd Barzanî bûye. Lewma jî dibînîn ew ê kongirê bingehek li Hewlêrê dana, hatine vêrê xebat hate kirinê, çalakî hate kirinê ku bingeh û herwesa komele û federasyonên kurd û kurdistanî bi kurdistanî ne kurdî, kurdistanî. Çima kurdistanî? Çunke Kurdistan ne bes her em kurd tê de dijîn, na. Kurd tê de dijîn, Mesîhî tê de dijîn, Fileh tê de dijîn. Turkmen tê de dijîn, hinek Ereb hene li kevin de li zemanê paşayetiyê de û heta ana jî hemû li Kurdistanê ne. Lewma jî peya bêjîn ev xebate xebateka Kurdistanî ya bi giştî ye. Ya jina ye, mêra ye, xurta ye, keça ye, kura ye bi rastî jî û em hemû jî wek destekekê gula bi hev re ciwanîn. Lewma jî dibîne ev xebate pêş ket, hêdî hêdî pêş ket heta gehiştiye hindê bingehên revendê, navendên revendê hatine duristkirin. Êkemîn nawend, êkemîn nawenda revendê li Ewropa hatiye duristkirin ev Dîsseldorf e bûye. Ev e bû Pê zanyariyê cenabê hewe êkemîn navend em navendî Dîsseldorfê bûye û li vê rê baregayek jî hatibû kirinê cihek bîroyeka mezin jî hatibû çêkirin lê mixabin piştî du sala ew bîro nema lê berdewamî her bi xebatê hate kirin mana ew nîne ku xebat rawestît bisekinît an jî xebat meselen bo nimûne ez ev rûke Ez Abdullah me, ez evro li vêrê me van axiftina em ê bi hev re bikin, sibe hevalekê dî dê, xwişkeka dî dê hêtin. Xebat divêt berdewamî, jiyan wisa ye, tebîetî jiyan wa ye. Lewma jî bêjîn pereh pê hate danê, giringî pê hate danê, berî du sal û nîva jî piştî ev pêşveçûne çêbûyn, me dît Serok Barzanî bi xwe jî Bijîn guhrîn ê xisnet vê meselê de ya rêkxistinî de Kak Tahir Hewramî e ku dibêjin ew bi peyama xwe rabû çend karî kar biket ewî kir çalakî kir bingeh hate dananê piştî hîngê Kak Şîfa Barzanî hatiye niha serperiştiyarê hemû rewenda Kurdistaniyê li Ewropa û li hemû dinyayê jî. Piştî hîngê jî taban di vê ewêdiyê de bêjîn di nav rewenda Kurdistanî de komîtê di xwe hene ew hene dibînîn Doktor Îsmaîl Doktor Îsmaîl Kamil her berî piştî kongira yekê û li kongira duê jî her ew jî hatiye hilbijartinê wekî serokê wekî serokê hemû rewenda Kurdistanî li diyaspora de. Û tab'an ewî jî komîtên din hene li gel wî kar dikin, alîkariya wî dikin. Eve hemû cihê dilxweşiyê ye. Eger em temaşe bikeyn niha revenda Kurdistanî bi rastî bi rastî berev qonaxêd baştir, berev qonaxêd pêşveçûytir, berev qonaxêd gelek gelek zêdetir hengaw havêtîne. Eve jî cihê dilxweşiya me ye, çimkî em boçî şanaziyê bi rewenda Kurdistanî dikin. Rewenda Kurdistanî bû seywanek, bû xîwetek, bû hemû mirovê Kurd û Kurdistanî li her çar parçeyên Kurdistanê, hemû Kurdên Sovyeta berê, Ermînyayê, Azerbaycana, Kazexistana, Qirgizistana, eve hemûan bînî em hemû xwe tê de dibînîn. Lewma jî bi rastî ev e cihê serbilindî ye. Ev e bi rastî ez li cem xwe hisêb dikim mezintirîn projeyê neteweyî heta ana, heta nûke, êsta hat bîte çêkirinê ev rewenda Kurdistanî ye. Em teqdîr û hurmeta wan hevalên berî nûke, Xebat kirîn li derve, li Ewropayê, li Emrîka, li Kenedayê, li Ustralyayê em xebata wan kêm nakeyn. Ser serê me, ser çavên me. Bes eve bûye projekê medenî, bûye projekê fermî. Eve bûye projekê hindê me keyf bi xwe bihêtin. Wek Kurd, her Kurdek û Kurdistaniyek bi rastî jî divêt em şanaziyê bikin. Boçî? Çimkî ev proje Hatiye dana projeyekê netewî ye. Eve bingehek e, şêngistek e hizra netewî li Ewropayê em biçespînîn, li malêt xwe de bi zimanê kurdî baxivîn. Kursa bi zimanê kurdî vekeyn bo zarokêt xwe. Ew jî rewendî Kurdistanî kemterxemî nekiriye. Bi rêka onlaynê û her wesa jî di gel Wezareta Perwerde li Kurdistanê programê Kurdistanê li pey ew tiştê bo Ewropa biguncît nek li ser ewê Kurdistanê ewê li Ewropa biguncît û li dewletên Ewropî de biguncîtin program bo zaroyên Kurdistanê danayne ku hînî fêrî zimanê xwe bibin bi onlaynê û heta kurs jî hene. Ev hemû pêşveçûn in. Pêşveçûnên din jî gelek gelek me hene, em dibînîn çawa dewletên din wekî Emerîka, bi taybetî jî dewletên herêmî dewrûberên Kurdistanê, bi taybetî Tirkiya ye û nexasim jî Îran e, çendîn kes ji kesayetiyên me yê Kurdistanî hatîne kuştinê. Bi serkirdêt me. Her ji Qasimlûyê nemir bigire, her ji Seîd ez serokê ew ê dibê ew ê pişt Qasimlû hatoy. Heta belê Şerefkendî her wesa piştî hingê hewla Serok Barzanî bi xwe li Viennayê hatiye kirinê. Ev e bi çi hatiye kirinê? Bi wan destekên ewan rolê mezin hebû van dewleta ku grûpê xwe mezin bikin. Grûpê xwe mezin bikin. Lewma gelek bi pêwîst bû ev rewenda Kurdistanî bihête dananê. Boçî da em da em wan pîlanên dujminkariyê di wan pûçel bikin. Çunkî eger em jî nehêne di meydanê de ya çawa em ê bikarîn wan tiştê di wan pûçel bikin hemî roja serkirdê di me bihêne kuştinê, hevalê di me bihêne girtinê. Lewma jî ev fikre tiştekî gelek gelek baş e. Em jî wekî rewendên dî yên dinyayê, wekî Yûnanê, wekî Ermînya, wekî gelek dewletên dî, me jî niha em dikarîn bêjîn belê em jî li Ewropayê hene, em Kurd în, Kurdistanî ne û xebatê jî dikeyn. Vêce lewma jî em dibînîn ev e tiştekê bi rastî destkewteka gelek gelek mezin e, em divêt hemû şanaziyê pê bikeyn, di eynî dem jî de em hemû xawenê vê rewendeyê ne, hûn hemû xawen in, hûn hemû her yek ji Berêza ji wan xwişka, ji wan biraya ê em hemû divêt xwe li wê vê rewendê bikeyne xawen Xudan. Eger em lê nebîne Xudan firsetek baş bo me hatiye, bawer bikin em ê vî testî jî li li dest xwe bibeyn. Lewma jî niha eger em temaşe bikeyn dibînîn rewenda Kurdistanî bi dehan federasyon gel kar dikin, bi deyan federasyon. Eva ez dibêjim yanî eve axiftineka misogera me ye û bi dehan komele hene. Ev ne hemû kar dikin li gel rewenda Kurdistanî. Bi deyan kesayetî hene. Lewma jî eger em bibînîn destkeftê rewenda Kurdistanî bi rastî zor in jî. Meselen bo nimûne em yek nimûne bênîn, yek nimûne, salane, eve nêzîkî sê sala ye, Salane rewenda Kurdistanî deh xurt û gencên Kurdistaniyan li her çar parçên Kurdistanê li vêrê navê wan têne nivêsîn, hîç ferq û cudayî bêyî ferq û cudayî Rojava, Rojhelat, Bakur, Roj Başûr hemû kom dike navê wan dibene Kurdistanê. Da biçin welatê xwe bibînin. Ey kê diben? Kê diben? Wan xurtet kiç û kurêt me diben ewên li zanîngeha li zankoya da dixwînin. Ewên xwendevan, ewên karê bila bêjîn bila bêjîn yê teknolojiyayê xwe pê ve meşgul dike ewana diben. Çimkî bi rastî ew in paşeroja gelê me. Ew in paşeroja hindê doza kurdî bêxne di parlemantoyê Ewropa de, Elmanya de, Emerîka de, dewletên din de. Em bi rastî jî bi wan serbilind în. Lewma jî her tiştekî em bikeyn divê her tişt berî her tiştekî em Çavê me li wan zaroyên me bîtin. Çavê me li zimanî bîtin. Em qelsî nekin yanî em we nekin wek bawk û dayik li mala ve li mala we bi zimanekê biyanî li Almanya Almanya bît li Fransa li Finlanda Swîdê niza çawa na divêt Pêwîst e çawa em bêjîn li bisilmanetî dibêjin pêwîst e nivêj û rojî niza çi û li mesîhiyetê jî her wisa pêwîst e gelek gelek pîroz û zarûr e em zarûyê xwe li mal de hînî zimanê kurdî bikin, fêrî zimanî kurdî bikin. Eger em fêr nekeyn bawer bike tawanbar ez im, tawanbar tu yî, tawanbar dayika zarûyê min e û yê dî ye. Lewma em bi rastî divê ser gelek gelek ser van tiştan rawestîn da ew zaro jî sobehî bikarîtin serê xwe bilind ket. Her wekî çawa serok dibêjîtin naçêbît em serê xwe biçemînîn divêt li vêrê jî li Ewropa em serberz bîn bi kurdîniya xwe. Kurdînî rast e barekê gelek giran e. Bi rastî jî barekê giran e. Îsmaîl Beşikçî. Xwedê îşallah şifayê bo bidetin niha nexweşa ew ê diye di wûteka xwe de di axiftinekê de dibêjî bêjît her kes dikarîtin li Tirkiyeyê bibîte her tişt. Bibîte serokkomar, serokwezîr, wezîr, her tiştek bibe, sermayedar, milyonêr, lê yek tişt heye, tişt heye qedexe ye, tu nikarî yek saet bibîye miroveke kurd tu bêjî ez kurd im. Çimkî tiştek te tune ye, tiştek te nîne. Demê tu bêjî eva niha bere xwe de ye. Yek nimûne ez ê ji we re bêjim. Ya ana, ana, êsta, êsta ke li meydanî saheyî siyasî de ye, ba temaşeyê dewrûberî xwe ma bike. Li Iraqê, li Îranê, efû, li Iraqê, li Sûriyeyê, li Tirkiyeyê sê wezîrî derewe heye yê xaricî ye, her sê jî kurd in û yek ji wan bi tenê yê Iraqê nebîtin, Doktor Fuad Husên ew taben Beşî partiyê beşî kurd e, ew bila bêjîn dibêjîn ez kurd im. Ne Hakan Fîdan û ne Es'ed Şîbanî jî. Bêje eve gelek gelek bi rastî mixabin, mixabin jî. Eve kêmasiyeka gelek were ew pîlana bû me danin. Heta niha çavê me li Rojava ye, statûyek dirust bibîtin. Berî her tiştekî nê ew Hakan Fîdan e ji Orduxanî xerabtir pîlanê dujminkarî bo me danîtin roj bi rojî bi pilan, bi pilan. Boçî? Çimkî naçêbîtin Kurd nefesê bikin. Bes em jî. Em jî peymanê dideyne gelê xwe ku em hemû gelê Kurd û Kurdistanê em li ser vê peymanê ne dideyne gelê xwe. Ew kurdayetiya em niha bi rê ve dibeyn ew bo me tiştek maye kulturekê netewî ye ji serkirdeyên me yên berî sed sala, 200 sala, 300 sala heta îro gehiştiye ve em jî wê peymanê dideyn heta mirinê divêt em Bi rastî jî bi dil û can Kurd û Kurdistanî bîn da bikarîn xizmeta miletê xwe jî bikeyn, revenda xwe jî bikeyn û eve jî tiştekî gelek pêwîst e û gelek zarûr e jî çimku em niha li vêrê nûnerê di gelê xwe ne. Bi rastî her mirovekê Kurd û Kurdistanî nûnerê gelê xwe ye li diyaspora de. Lewma em hemû pêwîst e Berjewendiyê xwe yê kesayetî bêxîne alekî, berjewendiyê gelê xwe, miletê xwe, rewenda Kurdistanî em hemû pêk ve kar bikin. Ya duwê jî rewenda Kurdistanî tiştekê dî jî heye. Rewenda Kurdistanî xetî sûr, qedexe li ser ne çu parta hene, ne çu kesa hene, ne çu grûpa hene, ne çu her kesekê bî. Tenê bi tenê êk tişt heye. Ewa bêjîtin min bawerî bi Kurd û Kurdistanê ya hey, min bawerî bi serxwebûna Kurdistanê, azadî Kurdistanê heye, min ser min bawerî bi vî alayê pîrozê Kurdistanê heye ku bi dehan serokên me li jêr vî alay hatîne kuştinê heta gehiştiye teslîmî me bûyî ev rûke jî bi rastî divêt bi rêz û pîrozî ve em em vê parêzîn. Wêje înşeallah yanî me hîvîdarîn. Ev rêbaze rewenda Kurdistanî roj bi rojê berev pêş ve biçîtin û rewend rewenda kesê jî nîne. Xwe bigire ji Kak Şîfa Barzanî û Doktor Îsmaîlî û me hemûan em ê em vêrê em îroyê di xizmetê de subehî hinekê dî dihên her ya we hemûan e ya wî nifşiyê ev nifşê niha me gotî Salane sed kes diçine Kurdistanê, seredana Kurdistanê dike, welatê xwe dibînin, parlemanê xwe dibînin, hikûmeta xwe dibînin, dam û dezgehên Kurdistanê dibînin, geş dibin. Demê bihên biçine zanîngehê xwe, mektebekan yan li Ewropa, dibêjin rast e serê me jî bilind e, me jî hikûmetek heye. Rast e e carê jî hêştan henkê di radîzme, bes gelek mixabin ew xwefiroş, Ew dagîrker nahêlin bes em jî peymanê dideyn ew roj dê her hêt û dê her hêt serbixwe ya her çar parçeyên Kurdistanê jî. Û careka dî me nevêt bi rastî dirêj bikeyn zêdetir. Piştî vê jî, piştî van hemû tişta jî rewend rewenda we ye, dergeh jî yê vekiriye. Kê bivêtin bibîte yanî wek endamekê rewenda Kurdistanî jî bi bê ferq û cudayî hîç ewê dî sansûr nîne rewend ya wî kesî ye ewê xebatê bike ewê bihête pêş be. Ez we zanî wê ce lewma jî em hîvîdarîn ev peyama xwe me gihandibîtin ji. Ji ber çi du em bikarîn berdewamiyê bi xebata xwe bikeyn, bi çalakiyê xwe bikeyn, da bişêyn em jî pitir. Boçî jî Dîsseldorf me ew ê dî kiriye. Bi rastî jî berî niha hûn hemû hemû cara em gelek ji van dem û çawa dibînî lêre lem lem bêjîn li vî cihê li vî holê maşallah car bi car jî zêdetir em kesayetiya dibînî ew jî cihê dilxweşî û dilgeşî bûna ême ye yanî mana ew e ku hêwaş hêwaş em bitwanîn ev ê Dîsseldorfê jî bikeyne binkeyek bo çalakiyê rewanda Kurdistanî û ji bilî hindê jî Bi xweşhalî ve jî dibêjî niha Kurdistan TV, Kurdistan TV li li vê rê li Dîsseldorfê bînayetekê gelekê mezin kiriye û yê Kurdistanî ye. Carna jî çêdibîtin em civînê di xwe çalakî xwe bibeyne bêjîn Kurdistan TV ji wan jî hola û tiştê di mezintir û gelek tiştê di baştir hene. Ku li xizmeta evê rêbazê bî, rêbaza Kurd û Kurdayetiyê û silav û rêzên me bo hemû serkirdên her 4-5 parçên Kurdistanê jî bi rastî jî û ruha wan jî şad bîtin û careka dî dest xweşî jî bo hewa bi xêrhatinêkî zor zor bi xêr bên bi ser çav. Spasiyek mezin. Gelek spas Kek Abdullah, bi rastî gotinê gelek gelek wekê gotî zêrinî bûn da xuya kirin. Xeleka ya herî herî giring bi rastî ku bêne behsa va qîz û xortê me yê nifşê nû hatî ku 105 kes Çûn Kurdistanê û çûn xaka welat dîtin, bi çi avayî, bi çi ewî bi rastî min gelek ji wana dî piştî vegeriyan digo me behwer nedikir Kurdistana me hewqa xweşik be, hewqa delal be, hewqa pêşketî be, em bi hêvî ne em ê timî em ê herin. Yanî wek bû Dafeek li ba va qîz û xortê me ku timî berdewam bin û xwe qut nekin ji îca ne ew perçê Kurdistanê ya li her çar perçê me yê Kurdistanê bi rastî em dixwazin qîz û xortê me bila heme nas kin evê kesê hatine vê dê Ewropa li Elmanya bin û li kîja alê Ewropa bin bila xwe timî xwe nêzî welatê xwe bikin xwe dûr nekin. Ew jî bi rastî erkeke ser nevenda revenda kurdî li Ewropa, ev jî erkeke gerek va nifşê nû timî nêzî xwe bikin. Ana em ê derfet bidin birêz Rêber Hebûn bila fermo bike. Dema we xweş be. Konferansa a li Bochumê hatibû lidarxistin sala çûyî gelek axaftin tê de hate kirin û û komîteyekê jî hate avakirin. Di derbarê wê hinekî jî deng standin hinek jî nestandin. Lê piştî vê konferansê mixabin hinek kêmanî derketin, ew kesên hatin hilbijartin di xebatê nema kirin. Yanî weke xuya bû ku gelek kes dema tên konferansan tên ji bo wê wê rojê ema piştî wê rojê di cihê xwe li malê xwe dimînin. Ev jî jî xalekî giring e, rexneyeke divê em li ser rawestin û em bihêvî ne ku ev konferans xalan deyne ser tîpan û em karibin ji dil bixebitin. Navenda Revenda Kurdistanî weke birêz Abdullah Cundî bi nav kiriye, aniye ziman ku ji bo hemî Kurdan e, bi taybet ji bo ciwanan û ji bo jinê, ji ber her du jî wek bijarde cihê xwe kêm distînin di saziyên rewşenbîrî de. Ev jî jî erkeke li ser me weke Navenda Rewenda Kurdistanî ku em li ser van her du kêşeyan rawestin û. û rê pêşî bidin ciwanan û jina Kurd ku ew pêşengtiya vê xebatê bikin. Lewra ew xebat ne ji bo bijardeyê ê temen mezin e, tevî ku rêzgirtinê me ji xebata wan e, lê divê ew li hevhatin hevsengî çêbibe di navbera nifşan, di navbera nifşên berê û nifşên niha. Dema ew pir bê qutkirin yan bê ji hevdu cudakirin, tu sûd yan tu nirx ji çi xebatê wê newa wergirtin. Ji ber wê yek ji wa armancên xebata me ye demê pêş de ku em xwe bigihînin hemî ciwanan. Jinê jina Kurd yê gelek ji wan xwedî hunir in, xwedî hêz in, xwedî kesayet in, ji xwe razî ne, xebata wa jî heye. Lê em ji xwe bipirsin çima çima naxebitin zêde yan çima yanî bandora wan di di saziyên rewşenbîrî de nîne. Li vir jî jî weke bersiv ji me tê xwestin di vê konferansê ku em bersivê van tiştan bidin. Hebûna Jinê hebûna ciwanin bijarde di navbera 20 salî heta 50 ew jî heta 50 dibin yanî em karin bêjin hîn ciwan piştî wê jî dibin dî dî dibin lêveger ji bo me êdî dibe lê dibin yê jor 50 sal dibin lêveger ji bo ciwanan û her du jî divê wek em bêjin pirek qayîm di navbera nifşan de hebe. Ew pir divê newa qutkirin ji grûpê ve. Konferansa me divê ser van tiştan bisekine. Min ji berî kêliyekê jî xwişka Silav re min got û min ji xwişka Necah re got ew ev her du niha xwe didin pêş bo vê xebatê, destxweşiyê ji wan dikim. Em bi hêvî ne ku gel hevdu helbet bi hevkarî û alîkariya birêz Îbrahîm Gaban ku bixebitin li ser vejînkirina hinirin van ciwanan ji bo xebatekî wisa bi reng bi bandor bikin. Ez bêtir em ê berî xwe bidin piştî konferansa Bochumê dema nema kesên hatî hatine hilbijartin yan bûne komîteya rêvebir nema xuya kirin ez û mamosta Abdullah Cundî man bi tenê. Me ne em neçar bûn ku em li benda kesekî nemînin bi xwe xebata xwe bi rê ve bibin. Me ji Adarê dest bi rûniştinekê kir li vê derê û piştî wê rûniştinê me êdî bernama çalakiyan pêşkêş kir, me danî ser masê û me pêk anî. Ji yekem çalakiyê ku me dest pê kiriye, piştî wê rûniştinê di dîroka Em bên 12 mehê çaran 2025 ji bo pêşvexistina diyaloga Kurdî-Kurdî li Rojavayê Kurdistanê me li vê derê rûniştinek li dar xist. Bi amadebûnê gelek kesayetan. Bi rastî rûniştinên me erşîvkirî bûn, vîdeoyê me digirt ji destpêkê wê ta dawiya wê ji bo bibe erşîv di navenda Revenda Kurdistanê de. Her kes kare li wan vegere ji ber di hemû dera de hate belavkirin. Piştra çalakiyên rewşenbîrî hatin kirin. Ji semînerên ku hatin lidarxistin, li şevbêrkên ku me darxistin, li wan pêşengehên ku me çêkirin li vê derê em Ez û kek Abdullah Cindî em her du kesayet me ser vê em xebitîn. Yanî me palpiştî da ser em bêjin kes û nasê wî mîvaniyê dihat. Yanî helbestvan bû an nivîskar bû an şêwekar bû. Lê me dît ev yeka têr nake. Divê malbatek hebe. Yan divê wan malbata ji wan kesên dilxwazê hunerê, dilxwazê rewşenbîrîtiyê, dilxwazê karên rewşenbîrî divê em wana misoger bikin. Divê em malbatekê çêbikin bi navê Navenda Revenda Kurdistanî. Divê em xwedî li ronakbîrên xwe derkevin, amadebûna me bi kêmanî xwedîderketine li ser wan ronakbîran, li ser wan rewşenbîran. Gelek kes ji deverin dûr hatin. Ez dizanim em vê xwişka Zehra Smaîl her wiha Ednan Hesen ji deverê dûr dihatin. Ji bo ji bo wî wî kesê nivîskar bi tenê nehêlin. Bibîne ew nivîskar ku ku kes dû wî hene, wî guhdar dikin, wî dişopînin. Bi rastî ez destxweşiyê çi kesê ku bi taybet ji deverê dûr hatî ji bo hevgirtina me û kesên hanî yên nefsê vê bajarê bûn û zanin em çi dixebitin mixabin nedihatin. Ji ber wê jî em bi hêvî ne ev konfrans van van kêşeyan çareser bike, em karibin malbatên vê revendê berfereh bikin, bi rihê dilsoziyê û hevhezkirinê li hevdu bicivin meh meh bi kêmanî ji bo em bihêlin van xebatên rewşenbîrî ronakbîrî her berdewam bibin. Ez dirêj nakim û ez ê niha derfetê bidim her du endamên rêvebir kek birêz nivîskar Îbrahîm Gaban û herwiha çalakvana civakî Sulav Qamişlo ku vê bernameyê birêva bibin û û kî bixwaze biaxivê nerîna xwe yan rexneyê xwe bide derfet vekiriye bê sînor û bê bend û bask. Kesên ku bixwazin biaxivin ji kerema xwe dest xwe hildin bên wê vê dayê rûnin û biaxivin. Spas. Hûn eger hûn bi hinvedanekê dixwazin berî vê yekê em amade ne. Kes hûn belkî hûn westayî bin a qehwe heye ew heye hûn karin ji xwe re rûnin. Bi hinvedanekê deh xulekan û em ê vegerin. Baş e? Heval hêza dizê xwe bigirin niha. Careke din dem baş. Em hêvî ne heta cihê xwe bigire em êdî dest pê bikin. Em ê niha êdî pirsên we werin. Çi pirsên we hebin, têbîniyên we hebin, em ê berçav bikin. Piştî ku ev mijar dawî bû, êdî em ê endaman werin. Me formên endamtiyê anîne û kî bixwaze bibe endam wê çaxê êdî wê formên wî werin. Fermî. Bi rastî berî pirsa em em ê gelek spasiyek mezin ji Koma Zozan re bikin û Komala Azadî û spasî ji bo rêxistina Elmanya ya navdewletî û rêxistina Jeostratejî ya Civaka Sivîl ya Kurdî û spasiyek mezin dîsa ji kesê roşenbîr û siyasetvan û çalakvan re ku îro tevlû vê rojna me bûne bi rastî em vê gayê çavkarin. Em ê derfet bidin hevalê xwe jî piçekî biaxive û piştre ca pirsê we çi hebin, çi wek yek gotî daxwaziya we hebe, tiştê hebin li cem we jî em karin bersivê bidin. Xwedê spas ji bo te. Hûn bi xêr hatin. Serçava hatin careke din. Rastî ez jî spas dikim kesên ku ji dûr ve hatî, ji Holanda hatî, kesê ji dervayî Dusseldorf hatî, Bavê Harûn, tîmavê hêja, helbestvanê hêja, mamoste û rewşenbîrên hêja ê ji dûr ve hatî, saeta we gelekî xweş bê. Xwe zanin ez hera heta berî saetekê mîvan bûm, piştî saetekê ez bûme endamên ê rêveberiya a vê komîtê. Tiştek gelekî xweş a belkî. Neyse spas ji bo we. Dixwazim bes. Kek Ebdullah Cindî tiştek nehişt yanî destê xwe da ser berî û her tiştek jî ser seknî lê dixwazim piçekî ser Rojava bisekinim. Hinkî min dî bala xwe min da mamoste Ebdullah hinkî ser Başûr gelekî sekin. Xuya ye bandora Başûr lê heye ê Başûrî ye mam çawa? Ê ez jî dixwazim ser Rojava piçekî biaxivim. Bi rastî yanî her kes zane vê derkê bîtirî 560 hezar Rojavayî hatiye Ewropayê. Wiha şerê dawî da 2014 de heta niha Bajarên Ewropî dijî miletê Rojava bî. Ji ber vê jî di erfê Ewropayê kevin de yanî Kurdê me hatî vir komelena xwe ê partîzanî çêkirin ê hizbî. Ji ber vê jî wek komîtên vê derkê yan komelên vê derkê nikaribûn bi rengekî enternasyonal, bi rengekî ku her Kurdekî berhemêz bikin, nêzikî xwe bikin, vî Kurdî dikaribin bikin Kurdekî Kurdistanî. Mixabin lê em dixwazin vê carê Wek tecrûba kînî ye ev ku yanî revend tecrûba kînî ye. Dusseldorf bajarekî bîtir li vê wilayeta a bakurê Rhein sekinê, Nordrhein-Westfalen. Nêzîkî herî bajarê Kurdê de gelekî pir in. Ji Bonê di Kolnê de bigire heta Bochumê gelekî Kurd li vir pir in. Mena ku divê meriv karekî bike, karekî bi rastî gor hestên miletên me be. Ne bes hestên rojavayan tenê be. Hestên her însanekî Kurdistanî be û bi rihekî Kurdistanî vê rehet be. Jixwe derfeteke mezin e. Em vê derkê ne di bin sîwana partiyên siyasî de ne. Em di bin sîwana qelemê de ne, pînosê de ne, di bin sîwana zanistî de ne, di bin sîwana zanyarî de ne, di bin sîwana kar û xebatekê ji bo çand û ji bo pêşdabûna raman û însanên Kurd û şexsiya Kurd çawa tu ava bikî, çawa tu vê şexsî pêşda bikî. Ji ber vê jî wek derfetekê Ji me re ev revenda derfetek e, ev navenda derfetek e ji ku em dikaribin hinkî hestên xwe bi rengekî li dervayî xeleka çargoşeya rêxistinên siyasî. Helbet karên rêxistinên siyasî gelekî jîr e, gelekî pêşketî ye, gelekî cî spasî ye jî û ew kara jî bi rastî cî serbilindî ye jî. Lê dema ku karên çand û zanistî pêş de dikeve li ber karên rêxistinî wê demê civaka sivîl xurt dibe. Bilindkirina civaka sivîl bi rastî Karekî gelekî mezin e û erkekî li her pişt milê her însanekî Kurd e li derve. Em karibin di rojên warê de bi rastî û em dikaribin ev navenda wek navendê vî rengî serbest û azad bi rengekî azad yanî ez karim nimûnakê bibêjim berî heyvekê vê derkê wek ji min re şevêrkek çêkirin. Û ez hatim derkê şevrek min da gelekî gor xwe ez axivîm yanî ne gor kesî ez axivîm. Kesî ji min re negot çima tu wisa diaxivî, çima tu rexnê dikî. Belkî min rexnê Başûr jî kir û Rojava jî kir û Xweserî jî kir û Herîmê jî kir û lê rexna kî baş a ne xerab bira nê tu we dûr nebe. Lê ez di wê bawerî de me karekî bi vî rengî, bi vî hawayî bi rastî cihê spasî ye. Divê em ê ku nêzikî vê revendê, ê ku meselen ez bim nêzik ne mehna xwe mesahet nêzik e, belkî tu 5 kîlometr dûr bî. Lê ema va revenda wek pînosekê, wek çirakê kurmancî çira, çira di şeveke reş de mirov dikare wê vê çirê dest xwe kê û dakeve bigere vê çirê dikare wê her kesî gîne. Ji bo Rojava dibêjim bi rastî gav nî di warê çanda gelekî hatine avkirin. Avakirin. Niha dikare xwedî Rojavayê Kurdistanê ji Dêrka Hemko de heta Qamişlo, heta Kobanê Rengîn, heta Efrîn berî ku dagirker bibe. Herî miletên Rojava yek tîp dinivîsîne li ser pelîkê. Yek lehce. Yekî Efrînî dikane Dêrkî biaxive, yekî Dêrkî dikane Kobanî biaxive, ji hev fêm dikin. Yek peyv, yek yek her tiştê xwe wek hev dikarin. Çawa? Evayî jê re xebatekî zanistiyakê gelekî mezin û kûr hatî kirine di warê çand de. Ji ber vê ez tim dibêjim, bala xwe da Başûr, ev rexneyeke kine Abdullah tehemûl dike jî. Bala xwe dî Başûr darî Silêmanî dinêrî bi peyvên Behlewî dinivîsîne. Di darî meselen tê Dihokê peyvên meselen Behdînî ya em bêjin Latînî. Di darî Rojavayê Kurdistanê her gundekî, her bajarekî, her deverekê bi tîpên Latînî yek tîp. Ev jî tiştekî gelekî baş e. Em Rojavayî pir zengîn di warî çanda, rewşenbîrê me jî pir in. Kesê Amûdê vir heye? Amûdê bajar heye milyonek şar e. Niza Amûdî kî 20,000 e dê milyonek şar e. Niza wisa tişt. Neyse. Ez dixwazim mebestek, mebesta min çi ji vê axaftinê min, ev derfetek beriya gelekî baş e ji bo em karibin karekî bikin. Xwe paş de mexin pêş de bikevin, gavekê pêş de werin. Hûn dibînin em sê çar rêxistinên ê çalakvan ê ku li Ewropa gelekî kar dikin. Di warî çanda, di warî civaka sivîlê de em ser vê masê top bûne. Helbet pê şeş rêxistinên civaka sivîl verkê amade ne, komele verkê hene. Va jî delîl e ku em dikarin karekî tev bikin. Ne ji bo xwe tenê. Ji bo pêşdabûna Rojavayê Kurdistanê û ji bo Başûrê Kurdistanê, ji bo Bakurê Kurdistanê, ji bo Rojhilatê Kurdistanê, ji bo her Kurdekî. Çimku em li Ewropa ne Rojavayê tenê ne, ne Başûrî ne, ne Bakurî û Rojhilatî ne. Em Kurdistanî ne, ji ber vê em ê Kurdistanî bin. Di bin saya vê ala rengîn de û di bin rengê Kurdistanî de divê em xebatekî jîr bikin ji bo Kurd Kurdistanê. Dest pê bike ji Pelîkê û Pînosê. Û spas. Ana bi dest pirs û nerînê we bikin. Yê pirsê wê hebe kare destê xwe hilde ew anê bi navê te dîte. Navê min İsmail. İsmail Bekebûr. Pirsa min İbrahim İbrahim Bakır Kurdistan. Adnan Beşir. Adnan Beşir. Sirri. Pirsim xwe û muxterahat yani yani kesê muxterahat cemel ji bo kar û xebata me em tevahî yani gelekî baş. Semir. Mamosta Semîr Fetah. Navê Şîrîn Hacî. Em em ana em ê pênc nava bibin bira bersiv bidin em ê dîsa navê din jî bibin ji bo sehf çê nebin. Em dest pê Bura pênc pirs hene? Erê em ê dîsa berdewam bikin. پرسیارەکان وەڵامەکان هەبیتن یان دووبارە نەکرێتەوە. Em ê berê em vêga em ê binava ew bikin bênvedanê de bi rastî rexnek hate gotin ciyê rêzê ye ew rexnehanê bi rastî got xoleyek bêdeng em sekinîn lê bê sirûda netewî ev rexnehanê ciyê xwe de ye em bi rêzê digirin ji we hemû kare. Bi rastî rexneke baş bû û yek ji rexna xwe ava dike. Bi rastî. Em ê vêga îca dest bi kek Smaîlî bikin, pirsa wî ew nerîna wî na çi ye fermo bikin. Belê spasiya we dikim. Berî her tiştî û xêratina her kesî dikim. Destpêkê dixwazim pirsa min e yekê wekî endamekî bêjim vê ravendê endamek gavê bikeve nav vê bêjim Rêxistinê çi jê tê xwestin, dixwazim vana fehm bikim çi jê tê xwestin û çi erk li wî dikeve ku ew pê rabe û a didiya pirsa min e didiya çawa dikaribe ku bi erkî xwe rabe di hindir va rewşê bêjim zehmeta çi ji pê wî tê pêşkeşkirin. Daxwaziya ku min jî heye û ya bêjim nêrînek, ez dixwazim li vê derê ez kesekî ji Kobanê me, deh meh li vê derê Almanya dijîm. Rewşek ez li vir dibînim rewşek pir mixabin pir xerab yanî pir xerab yani. Ku insanê me emir çûçik li vê derkê kes tune ne. Yani ez hew dinê temaşe dikim em gîş si salî û jor dan. Demek ê dinê wan dabûn çûne. Ewaya Dilê min jî diêşe ka wek wek şervanekî Kurdistanî yanî dilê min diêşe bi rastî ku ez gavê kesekî wiha nabînim ez nêrim ku em civakek demek pêşeroja me têkçûyî yanî. He. Daxwaziya min yek ew e ku em çawa dikanibin va ciwanana bikevin navbera civaka xwe Kurdistanî em çawa dikanibin va ciwanana li vê derê hazir bikin amade bikin ji bo ku windatir nebin Ew yek. A duduya dixwazim piştgirî Ravenda Kurdî dikane piştgiriya vê projeyê bike ji bo ku va proja bigê cî xwe, cî xwe bigire. Û nêrînek din jî ez dixwazim we jî bêjim ji bo Kurdistanê çi xebat bê bê xwestin ez wek Kurdekî ez amade me bi zimanê xwe Ez mamosteyê zimanê kurdî bûm li Mezopotamya. Min du salan jî li cameyê li Libnanê xwendiye, ulûm siyasiyê min xwendiye. Ez dixwazim ji bo xizmeta netewa xwe bikim, bi çi awî bê jî, heta jî ku çi jî pêwîst be ez hazir im. Û cuda serkeftin, serkeftin ji bo we her hebin. Wê bersiva Sekret Abdullah bide, em ê piştre jî. Gelek spas kak Îsmaîl pirsiyarê te cihê xwe dane. Êk barê min vê sîngeheştîn endambûn çi ye û erk û mafê wî çi ye? Wanî ne? Yanî vê ewê diyê de wekî ez têgehiştî min nivîsîn. Bi xwedê endambûn endambûn berî ewê dîbîtin Di axiftina xwe jî de min diyar kir em hemû endam în. Yanî endam çawa em endamê Kurdistanê ne, endamê xebatê ne, endamê çalakiyê ne. Yanî tu zanî çawa me divê em pitir girîngiyê bideyne genca û her wesa jî evan umrê dî jî ne ku ku bêjîn yêk wekî min an wekî gelek mamosta bêjîn bi temendar bin ku çi xebat pê nayête kirin. Lê êk pirs lêrê heye, pirs ew e ew ê Bi xwe re bibînî ku bibî te endam divêt hindek erka jî danîte ser milê xwe. Wacîbat a. Wacîbat çi ye? Wacîbat çalakî ne. Wacîbat bi van tiştên bêjî niha em pê radibîn her mehê carekê têgihiştî ya duwê jî tewîye ye jî. Ji bilî tewîyê bo nimûne ew endam jî divêt karê xwe bizanîtin digel hevalên xwe re di nav de ku vê vê ewê ya rêbaza bêjîn ya revendê bikarîtin berdewamiyê pê biketin. Yanî li ser kesî bi xwe dimînîte. Û maf jî heye, maf dizanî çi heye maf? Maf ew heye wekî her endamekî dikarîtin di xebata xwe de her tiştê biketin û ew cihê bivêt bigehîtê jî bi wê çalakiya xwe xebata xwe digehîtê. Yanî bi rastî em tiştek aşkera diyar keyn. Tiştê madî me nîne yanî di em hevdu nike bizanê. Yanî wekî bêjîn dirav bî, pere bî, niza çi ew tişt me nîye. Tenê ruha kurdayetiyê ye me hemû heye. Yanî li vê êkê em yekdî digihîn. Ji eve eve wê gavê jî me got piçek karek zehmet e. Çêdbîtin ew ê ew tedhiye nebîtin, çêdbît nikarî wî tiştî jî ew ê dîket. Bêjî ser milê xwe qebûl biketin. Yo di wê jî tu dibêjî genç kêm in. Tu tu jî rast bêjî. Tu rast bêjî. Ew jî bi nasêb me hene. Ew jî bi nasêb me ne. Me malbata ne. Xetayê me malbata hene. Bêjîn xêzana. Çunkî em jî diyar e nikarîne. Ewan zaroyê xwe kur bît keç bît me ew riha perwerdeyê nekiriye di mejiyê wî de ser vê kurdayetiyê de. Divêt em rexnê li xwe bigrîn yanî divêt em jî wan îtirafa bikin. Lewma jî gelek bi mixabinî ve. Em nabên bi yekcar yekcar gencinî di maşallah tê de hene bes ne wî bî wî tiştê me bivêtin dilê me hez biketin. Ji eve jî ew e û eva ew proje her sal sed û tişteka dihinêrine Kurdistanê bi rastî tiştekî gelek hêja ye û ew jî baş e. Tu hisêba xwe bike. Ew jî tête ve bo hevalê xwe diaxivî, bo yê dî diaxivî. Enerjiyekê bo genca çêdike. Û xizmetkar em hemî jî wekî bêjin axiftina te jî cane her yek li her biwarekê cenabê te tu dibêjî li zimanî de ye. Gelek normal e. Em dikarîn paşî ew ê tiştek hebîtin, em wan nava binivêsîn jî cem xwe û em ê bixî biêxîne di komîtêt zimanî de. Me hemî komîte hene. Me bi rastî hemî komîte hene. Me komîta jina heye, me komîta ziman û çand heye, me komîta têkeliya heye, me komîtiya lawa heye ya hunermenda heye. Her kesek, her em hemû. Çi tişt gerek ma bîtin, komîte hene. Bes bi rastî jî divêt em bi duristî bihîne te de. Ez li we neveşêrim gelî xwişk û hevala. Gelek mixabin. Geleka li wê gotina berî eku ew pauze çêbûy, wan 15 deqa, gotin wela mamosta pa li kongira Bochumê û heta niha Tiştekî wila berçav nîne û gelek ji wana ne xuya ne. Ew ê di komîte de. Rast bêje. Divê em xeta ji xwe bigirîn. Boçî? Çimkî li roja kongrê de li Bochumê yanî divêt mirov heqayîqa bêje wekî kek Îbrahîmî jî eger em neqdê li xwe negirî em pêş nakevî. 19 kesa xwe hilbijart. Ji wan 19 kesa ji wan 19 kesa heft bûne yê tewav bêjin yê yê duristî ku berpirsiyaretiya komîta wan wergirin. Gelek gelek mixabin. Bi rastî ez mecbûr im we bêjim wan xiyanet li me kir. Bira her ew roj bû navê xwe nivêsî, navê xwe hilbijardin hende deng hinde deng hinde li wê rojê were gelek ji wana xuya jî nabin. Eve ne, eve, eve di nav kurdayetiyê de gelek tiştekê ciwan nîne. An divêt mirov peymanê bide bo karkirinê an jî xwe neînîte pêş be. Rêkê li kesekê dî negirîte. Rastî divêt em ê kulturî ew ê dî bikin. Yanî ji ber hindê kekê Smayîl tu tu rast bêjî. Niha jî em hîvîdar î. Me berê jî got Ev revenga hemû ne. Ew ê bi xwe yanî bizanî dê karî kar bike. Em memnûn în û cihê wî heye li çi komîta bibe. Ji me nevê dirêj kê pirsyar gelek ê kerem kerem. Dirêzê de birêz Brahîm ji Bakurê Kurdistanê bila ferman. Gelê birayê delal, hûn gişta bi min xêr hatin û ser sera ser çava hatin. Ez zêde naxwazim dirêj bikim, lê ji ber kêmîvan gelek in û tiştêkê tiştêkê pêwîst me re bibêjê daha çêtir e, noqte noqte me re bibêjê daha çêtir e. Em di 1980 de em hatine girtin û di nava rêxistina me kar kiriye. Ez ji bo xorta ez vêna dibêjim. Yek şerê şerê hevdû nekin. Di do di mala xwe de kulturê kurdî bira bizanibe, cilê kurdî bela li xwe bikin, bila bila wan însana wexta ke perwerde bikin, însana wexta perwerde bike bi zimanê kurdî û esas ya ala Kurdistanê bistîne û Kurdistana Başûr Noka di çi halê de ye, çi kamera ji destê wan hebe, êgin neyartiyê wan bike, mere piştgiriya wan bike. Êg ji xwe re dibe ez welatparêz im, ez kurdîtiyê nas dikim, ez kurd im, kurdistanî me, berî her tiştî ala Kurdistanê gerek nas bike. Di çar perçeya Kurdistanê wexta tiştekî biqewime mere alîkar be. Îro Gel şehîdê me nêzîka di çar perçeyê Kurdistanê nêzîka 56 hezar şehîdê me heye û pirtir jî. Lê belê wexta însanê kesekî şehîd ketine ji bo çi şehîd ketibe bera wê bizanibe. Ev însanê kesekî şehîd bûne. Ji bo serxwebûna Kurdistanê çêbûne. Ji bo Kurd û Kurdistan ji bo tiştekî me re bixwaze. Neke însanê kesê îro rabe ser çarperçeyê Kurdistanê bibêje ez demokratîzmê diparêzim. Di wexta demokratîzmê diparêz çima tewqa însana şehîd kir? Çima te gund te gunda giş te dike vala kir? Çima ewqa însan derketin serê çiya? Gerek van lekolîn gerek van tiştana bike. Gerek însan bibêje ez Kurd im, ez Kurdistanî me, ez serbixwe serxwebûnê ez dixwazim çarperçe Kurdistanê. Wexta Rojava dixwazin tiştna bike tilîka wî gerek me ne nexwe nexwe wî çikê gerek wan asteng nebe, gerek ew bi serê xwe biryar bidin. Ez ez bi xwe gelekî dêşim bi rastî çima ez dêşim? Ez dibêjim gelek ewqa însanê me şehîd bûn. Ez nêzîka emrê min emrê min 18 salî bû ez ketim zindana Amedê. Min Kurditî wir parast. 1980 mehkeme ji min got em te mehkeme dikin. Min got hûn nikarin min mehkeme bikin. Ê ki mehkeme bike gel e. Li hemberî gel me sûc nekiriye. Rojekî were ke em ê ala Kurdistanê min darxînin, em ê wan mehkeme bikin ji ber ku hûn ketine nava erdê Kurdistanê we talan kiriye. Emra me emrê me 18 salî bû. Ez jî dibêjim xortan re, ez jî rica ji we dikim. Kulturê kulturê Kurdî bizanibe, cilê Kurdî li xwe bikin. Bine ez tiştî ez rexne nakim. Îro gerek wexta ke em rabûn ser piya gerek ala bi marşê Kurdî gerek bixwesta bihata kirin. Ev ya kêmasî mezin e. Em em karin ji bo xorta em karin alîkar bin. Lê belê ez nikarim ji vî vî saetî bêve ez derkevime serê çiya. Çimkî ez heft neqla emeliyat bûme ji bo ez ez dibê certe dibêje. Ez bi xwe çiqas destê me ji hêla kulturî, ji hêla ji hêla nivîsî, ji bo perwerdekirin çi ji destê min bê ez karim alîkar bim. Spasiya we dikim biborin. Gelek gelek spas ser vê histê te yî netewî bi rastî û ne tenê wisa ji ber li Bakurê Kurdistanê bi rastî gelek tehde westand û ew kêr ziman qedexe bû we nikaribû bi zimanê kurdî ûn biaxivin cil û bergê we jî qedexe bû bêga hûn hatine vê dê ûn karin bi dengekî herî bilind û bi histekî mezin û netewî ku ûn biaxivin bi zimanê xwe bi cil û bergê we bi rastî her bijî ji te re û em bi hêvî ne kurdê me yî bakur hemî Wekî wisa gote ana te axivî bi vî histê wisa netewî kurd perwerî em gelek spasiya te dikin bi rastî ser vê. Mamosta ez ê hinekî ba Mamosta Îbrahîm Gorûz ji yek ji wa xebatkarê ku 15 sal temenê xwe terxan kir ji di zîndanê Amedê yek ji wa girtiyên zîndanê Amedê ye. Pirtûkî wî heye bi navê Di Zîndanê Amedê Kevokan Hêlînên Xwe Hêlandin an Terk Kirin. Bi rastî ez ê li ser çapa wê erebî radiwestim, ez dixwazim bikime erebî jî tevî ku hate tirkiya wê jî hat kirin, kurdiya wê jî hat nivîsandin. Em dixwazin ku van vê doza zîndaniyên Diyarbekirê biriyên van pirtokan bêne aşkerekirin. Weke xebatek me demê pêş ya Navenda Revenda Kurdistanî em ê wan girtiyan bicivînin û civînekê ji bo wana li dar bixînin. Ji bo van girtiyan doseya van girtiyan çawa bibe rojev li niha? Çawa em doz li wan kesên tawanbar yên wan îşkence kirin, wan êşandin, em van hemû bikine dîkoment, belgename û rokê ji roja ev kesên hanê ku tawanan kirine li bêne sizakirin. Her ew tawanbarî bi dema re nayê windakirin, berçiqandin. Her wê doseya wan bê vekirin. Û yek ji erkê me weke Navenda Revenda Kurdistanî ku em van kêşeyan rehnî bidin ser û xebatekê ji bo wê bikin. Spas. Spasê dikim. Ji xwe hema deh sanî tene. Spas ji bo te. Carekê nokta ez werim ez ê ji we re pirtûk diyarî bidim ya kurmancî de ketî ez ê ez ê bidim her kesî. Belê. Ji te got pekrewanê Rojava ji bo demokratî yanî ez bi guman dikim mesela siyasî ye be. Her aliyekî siyasî Kurdistanî ji xwe xebatê dike gor stratejiyek û ideolojiyeke xwe heye. Belkî em vera nemutewafik in. Belkî ez şexs nemutewafik im mesela netewa demokrat a wê proje. Lê ema xudan proje ne. Tu nikanî ji wan re bêjî û ne xudan proje ne û wan ji bo Kurdistanê nakin. Belkî ew wî rengî dixwazin Kurdistanê rêzgar bikin. Ji ber vê heta ku ew pêşî gotinê te gelekî xweş bûn ji bo gereke em şerî hev nekin ew gotinê te rexne dikin tu şerê wan kir. Spas ji bo te. Spas ji bo te jî mamoste. Mamoste ez dixwazim deqakê hema 10 saniya ji bo xalê belê xalê İbrahim rêza te digirim em pir jî em rêza miletê xwe netewa xwe digirin. Di hindir netewa demokratî de Kurdistaneke azad heye. Min bi xwe jî gelekî li ser xwendin kûr kiriye û ez yek jî wek kesekî ku di hindir Hesedê de min kar kiriye bêjim bingeha me ji bo Kurdistana azad e û qet tu jî bawer nake û kes jî bawer nake Kurdek ji Diyarbekirê ji Amedê were xwîna xwe li Rojava bide ji bo demokrasiyake ji bo netewê dinê. Ema ji bo me wekî Mamoste Brahîmî jî gotinek pir xweş kir ji me re niha pêwîst e ku em wiha bêjin ji me re tiştê pêwîst em Kurd gelekî dilpaqiş in ji ber vê wê ketine vî halê. Îcar dixwazim ku dilê me rehet be û em wa bi wekî bê bawerî tev bigerin. Şaştî gelek in, em şaştiya jî yek yek çêdikin, wê çê jî bibe û serkeftin. Bes deqekê zehmet nebî kekê Birahîm. Gelî hevala em zanîn her yek ji me li dilê xwe de bîr û bawerek heye, partiyek e. Lê bi rastî ricayê dikem keş me yêdî birîndar neketin, çimkî em hemû Kurd în. Bi rastî jî em hemû Kurd în û bersivê partiyatiyê hin nehêne berdane, çimkî em li vêrê bi ruheka kurdînî hatîne û ev revende jî bi rastî me gotî bê ferq û cudayî ye. Ji ber hindê rica dikin bila her kesê diaxivî diaxivî bes îcet rêz li civatê jî bête girtin ya meclisê jî ê ku tu birîndar neyî em hemî xwişk û birayetiyetî eger em bi vê ruhiyetê nebîn bawer bikin ne revend û ne babê revendê ne dayika revendê jî ev e jî diçît û ji dest me diçîtin gelek mixabin bi rastî kek Birahîmî jî wê gava axivneka ca ev e destkeftekê gelek baş e ev e milkê me hemû Kurda ye. Li derveyî Kurdistanê. Min jî nevê gelek dirêj kem da cemaet bersiv bide. Kerem. Pirsyara wergire. Pirsyara wergire em ê bersiva. Ana birêzê de birêz Adnan Beşîr bira fermûke darîna xwe pirsa xwe çibe bila bersiv. Spas dikim. Esîdî em kêfxweşî kêfxweş dibin vê civata henî û gelek weka gelek heval anî bikar. Me gelek partî hene û gelek rêxistin hene lê me yek girêdan bêhtir divê weke me got berî niha wek tayê sibehê me milet bigihêne hevdû. Revenda Kurdî gelek heye Almanya ku zanyarî milyonek û nîv bêhtir belkî Kurd hene li Ewropa gelek lê girêdaneke me bigihêne hevdû me bihêz bikê nîne. Mixabin heta niha em nabêjin hewldan hene weke niha Seydayê Abdullah got ku hewldan hene çend sala û karên baş hatine kirin. Mesela Newroza Kolnê em amade bûn gelekî çeka yani balkêş bû û keyfa me teva hat bi rastî. Karên dî bûn ev kesê kesayetî û Qutabiyê çûyîn Kurdistanê vegerayîn wiro ewa ku wa bandorek baş li vê meseleyê jî hebû. Lê revenda Kurdistanî heta niha yani em hatine di ew daxwaznama ji me re şandîn bêje meselen enda endamtî û weko zê maf û erk yani çi ye? Kesek ji va hevala ser neştariye. Ev revenda Kurdistanî çi ye ez xwe dibihîzim. Bes çi ye? Tedî çi tişta hebe niha qusur ev ehzab hebe min hacî nizam daxilî ye ne? Tu dixwazî zanî ev partî çi dixwaze ji çi re kar dike. Yani me dixwest bi rastî çek hevalek ser biaxive kesek melinim yek ji xeleka pêşî di civatê de gerek ew mesele ba. Di do yani ne bi nivîs ne çapkirî danema û ne bi dev ji min re hate gotin. Ez xwe heta niha hekem bi vê tevî jî bikim ez ê tevî bibim tişteke weka Berê me digot mij heye, babab heye, ez kewê xwe mijê de naberdim. Ez tevî tiştekî nabim, ez nizanim çi ye. Dibihîzim revenda Kurdistanê baş e, gotinek xweş e. Ê dûv re. Ê mamosta got, got gelek komît hene û em kêfxweş dibin heke komît taban hene ekîd hene. Bes gelo çalak bûne ew komît yan na? Weke erebî dibêjin hatine fealandin an na. Vana ev divê kar bibe. Yani gelek komît hene û gelekî dî jî gerek in. Behsa xorta û ciwana kir em niha dor insanekî hene çend ciwanê kêmî 40-50 salî hene li em me de. Yani mane ew û kêmayî hebe ya me ye. Kêmayî hebe ya me ye ne ya xortê me ye ne keçikê me ye. Yani ne me got yani bi bi daxwazekî an war Newrozeka çêbê di cihan belkî Stuttgart û li Köln çêbû herekî 50-60 hezar insan tê de mane ev hestek netewî ya yekê 100-200 kîlometre ji mala xwe û diçê wê hazir dibê ji hestek netewî ye taban gelek tiştê hene miletê me saxlem e miletê me bi bi hestê xwe yê netewî ve girêdayî ye. Û derfetek heye, bi rastî derfet heye. Weke niha birayê me yê hêja em we gotî cihê rêzgirtinê jî bi rastî ê temenek dirêj di zîndanê derbas kirî. Em jî weke Kurdê Rojavayê Kurdistanê ez yek ji wan 33 sala mamosta bûm. Her sal temîm dihat bi erebî digot nema yumna tekellim bi xeyr luxel erebîye. Çênabê ti zimanê biştan zimanê erebî pê ve. Me heka me xwe fêrî zimanê kurdî kiriye bi rûqamîya xwe civîn û civatê xwe de û yani ez jî wek hinek taban ne ku wesfê xwe bes weka nemûne dibêjim. Ez sala noto duê girtiyê em siyasî bûm Şamê û 2005 Ifradiyatê Şamê Firê Feyha yê çima çima Kurdistanê Fîstîvala Duhokê ya Yekîtiya Nivîskarên Hazirbanî îla xwe û 2013 jî em fesilekî 33 sala mamostayî em fesil kirin çima çalakvanê siyasî ne. Herekî baca xwe daye bi rengekî. Mamosta kariye 15 sala ber qediya xwe de bimêne zîndanê de û em bejna xwe ji wî û hevalî wî tevara tawên û şehîdên me bi dehê hezara şehîd hene. Her dilopa xwîna şehîdekî qasî xebata min kirî bi çendê sala bêhtir hêja ye. Lê belê ev revenda Kurdistanî çi ye û çi dike û gerek çi bike ji me ve heta niha ne zelal e. Em hêvî ne ew komîteyê çêbûyî jî çalak bibin û saeta wext. Bi rastî niha hevalekî me vê lê amade ye Bavê Mizgîn Mamoste Brahîm tê bîra me em sala heştê ez çûm Şamê me Kuliya Hiqûq secilan wê demê de mesulê berpirsê koma folklorî bû li Şamê û heta weke niha niha li vê dê Elmanya di kom serpereştiya we dike Kurdistanê hene Sûrî he lê feqîr hatiye paşguhkirin yekî 50 sala berpirsê komê folklorî ka me çi jê re xizmet qedmandiye me çi derfet jê re vekiriye saeta we Ana birêzê de birêz Serî Eyhan fermû ke. Silav û rêz hingî Ama bi Kurdî hêja. Xêr û xweşî hatine. Ez sê sal ez li bira Düsseldorfê dijîm. Xebatê me dest pê kiriye vir de jî ez têm û terim ez tevî we me. Bê vira ez çar rêxistinên nivîskara ez endamê wan im. Ez bi wan re tev îş dikim, kar dikim. Niha derdê me pirî giran e. Kelemê pir mezin hene. Em gerek pişt ra cara yekemîn derdê me yekemîn ciyekî menî meyhanî hebe tim û tim berdewam bikin. Em tiştê çûk bigirin ber çavê xwe bikin bira alem fehm bike bizanibe em berdewam bikin. Niha em tiştê kelemê mezin bigirin pêş xwe em bin de nikan derên. Ciwan û malbat û kinc û ziman pir tiştê bi hev re girêdayî ne, boyî wê em korrekt ew heval anî ser ziman. Ez bibim endam, ez bibim endamê kê? Ez bibim endamê Barzanî, ez bibim endamê PKK, endamekî din. Niha em ji bo Kurd û Kurdistanê, çanda Kurd û Kurdistanê serî hizba, serî partiya gere em werin cem hev. Em Kurd in, em dixwazin Kurdistanî pêş de here bira malekî me heve, em were xwe re di sê saeta ser Kurd û Kurdistanê xeber bidin. Vira du hevala bibînin, em hev re alîkarî bikin. Ha, tiştekî zêtir merî bike. Mîna ku te got. Di vê endametiyê de pere heyî tune yî, mehetî heyî tune yî. Tuzîka Almana gore pir tişt hene, gerek vana gîverin ser holê. Em tiştê çûk bigirin pêş çavê xwe em tev bikin. Ki me kir em ê hevdeherçî nas bikin. Em gî destê xwe bidin hev tiştê rind dixwazin em kes tiştekî xirab naxwazî. Bo vê ez rica min li we ye em derek alî dest me ketiye em siftê bûyî ke em vê derê xwe qorî bikin. A me salekî qorî kir em ê berin orta bajêr bira her kes nigê xwe nîzik be û yek tiştên mezin jî em çê bikin ki xweşiya milet jî hebe. Bûyî vê gore yanî ez dixwazim mîna ke heval gotî bira hekî de şikiya eşkere bibe Wekî şexs çi dest min ke hat der kete ser milê min ez dixwazim tim tim alîkarî bikim werim dînê. Zor spas dikim. Gelek spas. Ana kek Semîr Fettah fermo. Kaptan baş. Dubare bi xêr hatin tam dikin. Taban ئەو کۆبوونەوانە زۆر زۆر گرنگە، بەڵام لە شێوازی کارکردن دوو شێوازە، شێوازێکی ئاسایی و تەقلیدی کە تاکو ئێستا ئێمە پەیرەومان کردو و کۆبوونەوە و دانیش و ئاهەنگ و ئەو شتانە بەشدار دەبین و جارێکە دەستەمالی خۆ. کاری تر هەیە ستراتیجیەتە کە ئەوڕۆ هەموو جیهان بە تایبەتی وڵاتە زلهێزەکان بەهۆی بوونی تەکنەلۆجیا و ئامێری دەستکرد عەقڵیەتی مرۆڤ گۆڕا، کارکردنیش گۆڕا، شێوازی خەباتیش گۆڕا. ئێمە دەتوانین مانگێ جارێک ئاوا کۆبینەوە و هەر جارێ لە شوێنێک، لە شارێک، ئینجا وەرە خۆمان بگەینە ئەو شارەی. خۆتان زانن هاتوچۆ لە ئەڵمانیا بڕێک زەحمەتە. ئێستا کاک عەبدوڵڵا، مامۆستا عەبدوڵڵا بە سەیارەی خۆی لە بانۆکەوە ئەمەی هەڵگرتێ و دەینی و زۆر کەس سەیارەی نییە ناتوانانی بۆ شێوازە بێت. بۆیە کۆبوونەوەشمان زەحمەت مەعقول نییە لە شاری دوسلدۆرف و مقاتای نۆردڕاین وێستەڤاڵ نزیکە یعنی بەلای کەمی 200 هەزار کورد هەیە. مەعقول نییە مەحمود زادە ڕێژەمان نەگاتە 50 کەسی. هۆکارەکەی چییە؟ هۆکارەکەی ئەوەیە سەنتەرێکمان نییە. من لێرەوە پێشنیار دەکەم بۆ ڕەوەندی کوردی نەک لە دوسلدۆرف بەڵکو لە هەموو شارە گەورەکان سەنتەرێک بکرێتەوە هۆڵێکی تایبەتی هەبێ لە بۆ ئاهەنگگێڕان و سیمینار و کۆبوونەوە و ئەو هۆڵە ئەو سەنتەرە شوێنێک بێ کەی من بمەوێ لە شارەکەی خۆم بێم سەردانی بکەم ببینم خەڵک ببینم لەوێ دەرێ. ئەمە کە وتم کاری تەقلیدی هەیە من ئەتوانم بە پارەی خۆم ئەو بە پارەی خۆی هەر یەکە بەشێ تاکو ئێستا وامان کردووە هەر یەکە لە ژیرفانی خۆی بەنزین تێرەکا و دێ و دەڕوا بەڵام ئەو زەمانە ڕۆی هەڤاڵەکەم ڕەوەندی کوردی ئەبێ سەرمایەدارێک پشتیوانیمان بکا. ئەو سەرمایەدارە گرنگەوە یەکێک بێ کە هەستی نەتەوایەتی بەرز بێ وەکو برادەران باسیان کرد. بتوانێت تێبگا ئێمەی کورد لۆبیەکی فراوانمان دەوێ. ئەو لۆبیە بە چ دروست دەبی؟ ئێستا ئێمە بەو شێوازە کارەکەین، منداڵەکانمان بەو شێوازە کار ناکەن ئەگەر ئەمە بیناغەیان لەبۆ دانەنێین. چونکە منداڵ خەریکی ئیشکردن و خوێندن و شتوایە، بەڵام هەستی نەتەوەیەتی کەمە. ئێمە بە هەر قسە بکەین لێرە دەچینەوە ماڵێ. زۆر کەس هەیە. Eslen لە ناو ماڵەکەی ئاڵای کوردستانی نییە. بۆیە مەفروزە ئەوەی کە بڕوای بە بە مەسەلەی نەتەوایەتی هەیە و بڕوای بەوەی بە کوردستانیش سەربەخۆ هەیە، پێویستە منداڵەکانی فێری کوردایەتی بکات، بە تایبەتی ئاڵایەکی کوردستان لە ماڵەکەی خۆیدا بێت. مێوانێک دێ بزانێ ئەوە ئاڵای کوردستانە، منداڵەکە بزانێ ڕەنگەکانی ئاڵای کۆ کوردیە. یعنی بۆ ئێمە تیپی هەڵبژاردەی عێراق بە ئاڵای عێراقەوە بەشدار بێت لە پاڵەوانەکان ئێمە چەپڵەی لە بۆ لێدەین. ئێ منداڵەکە مەجبور دەبێت دەبیتە عێراقیەکە یان سووری یان تورکی یان ئێرانی. کەواتە ئەمە لێرە کە لە دەرەوەی وڵاتین بۆ ئێمە فرسەتێکی باش ڕێککەوتووە لەبەرەوەی بە ئازادی دەتوانین کار بەڵام سنتەرێکمان دەوێت بەبێ سنتەر هیچ ناکەین بە هەر قسەی باش بکەین بە هەر پێشنیاری باش بکەین بە زەمان کە ئیشم بە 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 سنتەرەکە هەبی بچمە شوێن دەرێگەر دەگەر چێ قسان بکەم بۆیە ئەبێ هەوڵ بدرێ سەرمایەدارێکی کورد یان هەر سەرمایەدارێک کە بڕوای بە ڕەوای کورد هەبێ بتوانین کار بکەین چ لە کوردستان بێت چ لە دەرەوەی کوردستان تێی بگەینین کە بێ پشتوانیمان بکە ترامپ بە واسطەی خۆی سەرمایەدارە بەڵام سەرمایەدارەکان پشتگیری ترامپ دەکەن تا تا لە هەڵبژاردن دەربچێت ئێمە چمان هەیە؟ ئەمە هەروەها کلاسی بە ڕۆتینی کە چەندان ساڵە ئەمە کارمان کردووە هەر یەکە بە خۆبەخشانە نەتیجەمان سەرکەوتوو نەبووە لەبەرەی بمانێ خۆپێشاندانێک بکەین یان ئاهەنگێکی ژێر ژمارەمان زۆر زۆر کەمە سەیری تورکەکان کەن هەموو سەنتەریان هەیە لە هەموو لە زۆربەی شارەکان سەیری ئیسلامی سیاسی بکەن لەناو مزگەفتەکان هەموو سەنتەریان هەیە بۆ ئێمە هەموومان خۆمان بە شتێکی گرنگ دەزانین بەڵام کاتێ دەمانەوێت پرۆژەیەک ئیش بکەین باسی پارە دەکەین هەموو کەس ناتوانێت هەریەکە ئەوڕۆ لە ئەوروپا ژیانی ئەوروپا گرانیە تۆ لە کارەکەی تا بتوانانی بژی بۆیە کەس ناتوانێت ئامادە نییە هەموو جار لە ژیرفانی خۆی سەر بکات بۆیە بی سەرمایەدارەکان بێن ناڵێم حکوومەتی هەرێمی کوردستان کە ئەویش گرنگە پشتیوانی بکات بەڵام ئەویش دەتوانێت بە ڕێگای سەرمایەدارەکانی کوردەکانی ڕۆژاوا بە ڕێگای سەرمایەدارەکانی ڕۆژهەڵات ڕۆژ باکوور هەموویان کەواتە هەر لەم مەنبەرەوە ئەو پێشنیارە وەتە لێرەش نووسیوە پێشکەشتان دەکەم. بەڵێ زۆر سپاس بۆ جوابەکە. و بیدەنە سەرەوەی خۆتان. نە دەزانم. و کاری بۆ بکەن شەرت نییە ڕاستەوخۆ کارەکە بکرێت چونکە ئەوە پرۆژەی ستراتیزیەتە پرۆژەی ستراتیزی ڕەنگە ساڵێکیشی بێت تا جێبەجێ بۆیە ئێمە دەبێت تەحەمولمان هەیە ساڵە تەحەمولمان کردووە بەڵام ئەبێ پرۆژەکان پێشنیارەکان بخەینە کار کارشی زۆر زۆر براستی ئەم ڕۆژنامە ئیرۆ تشتێکی ولو یعنی بارکێش بوو بەڕاستی هەر ئالیێ مە کوردستانê hatibûn ji başûr ji bakur ji rojava lê Rojhilat tenê. Erê heye heye me yek ew xanima hejî Rojhilat. bi asla Rojhilat e. Aha. Erê bi asla Yani Rojhilat. a bi rastî îro ev rojname Kurdistanî bû. Ne ne Her tamam. çar alî ez nabêjim her çar perçe ji ber ev gotin gotina perçe ya dijmin e ez bêjim her çar aliyê Kurdistanê ji ber Kurdistan yek e. Dest her Sabi. Em ê dîsa em ê berdewam kin pirsnê din hebin em karin binivîsîn navê we. Bavê Harûn. Cemîle dê. Ehmed bavê Harûn. Yeko yeko xeminak em ê pirsê we hemika ji Cemîle jî. Şêrî Cemîle. û ilvê jî Ya Şêx. Seyid Abdullah nava göğe girî yani. Ha de baş. De eger her bê Ahmed dayı bavê Harûn. göğe girî. Ehmed û Seyid Abdullah Cunus. Seyid Abdullah Afrînî. Seyid Abdullah. Seyda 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 Abdullah. Kesê dî mane? Bes rica dikey bila nîv saeta dî xilas bî da hûn jî bêzar nebin bi kurtî bîtin dê gehîtin çimkî mecbûrî hinek bersiva bi hev re bidin yani pêkewa hindek bersiv bidin yani bi rica em bi kurtî. Erê dawî jî em ê behsa hilbijartineke wilo bilez em ê kî kî bixwaze bibe xwe bide pêş bo vî karî. Belê kerem ke fermo. Pirsê xwe kurtayî kurtayî ji bo bersiv jî hê hene. Xwişka Şêrîn fermo. Destpêkê ez bi xêrhatinê we dikim. Ez hiro ke ji xelkê Efrînê bim, ez vir hazir bûm carê yekê. Bi xwe min elem xwendî. Mamosta çêrê elemê Kurdî bî û bû qenatê Kurdistan niha Düsseldorf çêrê bê. Ez dixwazim derfetekê wan pê din vê nefşê nû wanî biderê ciyanê xwe dikin, xwendinê wana heye. Erê belkî zimanê me Kurdî tune bî, em li Sûriyê bîn, xastan em li bajarê Helebê bîn. We didî li Helebê jî nîzamek hebî, nîzamek pir şedîd bî ser me Kurda. Ne dihêştin em ne bi zimanî Kurdî deng kin û ne em navê xwe jî navê Kurdî em bînin ser. Yanî bavê min êkê navê min kiriba heval nehêştin. Gotekê têkê navik Erebî hat pir şîrîn. Yanî pir hev tişta li me zor bî. Em hatin bi darê em hîn bîn zimanê Kurdî, em ketin nav çand û hunerê Kurdî. Em nabîn em girêdayî Efrînê ne. Na, em girêdayî Kurd û Kurdistaniyê ne. Hur li bi darê her yek deng dike ez dibînim bînê azadiyê ji dengê we tê. Bînê azadiyê ji dengkirinê we tê. Wextî ez dibînim her û ez nefşik nû li bi darê mim, ev cihê serbilindiyê ye. Xwesteke min ez ke jinik Kurd Efrînî bim, ez dixwazim hûn derfeteke bi me din ya jî elamê de. Sosyal medya heye. TikTok, Facebook, Instagram lê lelesef şedîd tadlîlek elamî çêdibe, terwîjek elamî çêdike, şûnî ba welatî me çêbikin fitne çêdibe, tehrîdik dînî çêdibe, unsuriyetî çêdibe. Heva elewî ye, heva êzîdî ye, heva zerdeştî ye, heva ne kurd e. Êzîdî divên em Êzîdî nin, Elewî divê em Dêrsêmî nin, lê navê em Kurd û Kurdistanî nin. Na, ez hiro Kurd im, paşê ez ê bibêm ez serbilind im ez Kurd im, lê dîsa ez ê bibêm ez serbilind im ez Elewî me. Ti mişkile cem min tune. Mişkilê min hiro ê tev muhim û girîng ino ez bi navê Kurdetiyê namanê xwe derbas bikim. Gelek spas. Xwişka Cemîla Fermoqê. Rastî gava ku me revenda Kurdistanî bi rê xist û dest pê kir, ez dibêm belkî kek Abdullah jî û kek yani evana hemî tunebûn Me bi rê xist bi rêk û pêk ji kesê Kurdistanî bi rêz karekî gelek xweş me nû dest pê kir keke Hewreman ew ya ê ku birêz keke Hewreman me dest pê kir. Me karê xwe berdewam kir bi xweşî jî bi her kesî Kurdistanî û ew hemî jî dizanin. Lê îro ku em ji hevdu pirs kin, çima ew kesê Kurdistanî îro yê ku bi me re me nuh dest pê kirî hemû paş ve dişin. Ji di vir de jî em zanin ew kesên Kurdistanî ev proja proja Serok Berzanî ye hûn hemî dizanin. Ji bo Kurdan di bin sîwana Kurdistanî de bike yek. Em hemî jî me destê xwe da hevdu ji bo Kurdistanê em karekê xwe bikin. Karekê rêk û pêk rastî. Lê mixabin gelek astengî çêbûne. Gelek ew çêbûne. Ew kesên Kurdistanî wek birê paş de çûn. Ez dixwazim pê pirs bikim ji bo çi ew kesana Dev wan hate berda. Ev yek. Yê dudu ez wek Kurd Kurdistanî em her çar parçeyek in. Kurdistanê. Her çar aliyê Kurdistanê. Em her çar parçeyek ne parçeye. Tu wilo lê dinêrî ez niha ji birakê xwe pirsdim vê ez filan parçî me. Belê em dixwazin Kurdistan bi yek be rast e hêviya me hevî me. Gava xwe kirine çar parçe ne kêfa me ye. Lê em ne bi wê re ne lê gava xwe ez dixwazim birakê xwe ne bikim. Jê pirsdim. Parçe û alî yek. Îro ya ku em dibêjin li vê derê yê ku tê xwestin bi rastî ez wek Kurd Malbatê Kurdistanî her yek kanivê Kurd û Kurdewariya xwe biparêze ev tiştê gelek girîng e vê derê. Yê duyemîn anha sergênca me got Her kesî vê derê zarokê we hemiya hene. Gava ku em di hundir zarokê xwe de Kurd û Kurdistanî bikişînin, îro nê binêriyan her yek bi zarokê xwe re hatin. Lê îro em dinêrin ew ya erkê me tenê ye, bira xortê me herin karekî dîn bikin, ew zimanê Almanî bikin. Ev jî kêmasiya me ye. Yê sêyemîn jî bi rastî em îro li Almanyayê ne. Li dewleteke em mêzgeh ne. Divê em rêzê lê bigirin. Yê girîng jî em meşakilan bihêlin. Hûn ji miletê xwe re zanebûnê çêkin û nehêlin problem bi navê Kurdan vê derê jî çêbibe û em karibin jî destê xwe bidine destê wan ji bo xatirê doza xwe jî û Almanya jî. Spas ji bo te bi rastî pirsna gelekî cewherî bû. Spas ji bo te careke din. Xwedê pirsna mezin in, bersivê mezin tê gerek. Yanî ji xwe gotina Kurdan ye kesên ku bîtir tekoşîn kiribin di jiyana xwe de dest jê tê berdan di demekê de. Ji ber ku belkî hinkek jê bîtir tekoşînê bikin tên hazir dibin. Lê dibêjim derfet gelekî heye. Kêfê xweş ke tu revend berê me çêkirî ji mêj de berê tu kek Ebdullah çêkê û kar bike. Tiştekî gelekî baş e. Wisa Mana xwe gelekî baş e. Ma derfet me vekiriye kesên ku berê hatî îhmalkirin û kar nekirî ket xwe pêş bidin kar bikin. Bi kurtî ye. Evê dî pirs kak Abdulhamîd kir kî dî maye anca kak Abdulhamîd ba. Bes kerema xwe bi kurtî ji bo mecarê me herê bersivê bide. Hadi me realite. Navê xwe kak. Ser realitete baxivî. Deqekê navê xwe bêje kak. Navê xwe navê Ez rêzê digirim ji te re. Evin Hemîde Bamer niye. Bila bila xemna ke di rêzê de di rêzê de berî te hebû kek Ehmed bavê Harûn me navê nûsand û erêzê ji te re digirim ne? Tamam tamam. Em ê dîsa werin ba te. Beriya ez ne xwe ji we gir bitawînim. Spasî we dikim hûn giştî min derê hazir bînin bi dilekî netewî. Ez bêvî me wextên dilekî netewî û biratî hûn werin civîna Kurdistanî hingê bi hev digihînin. Lê yekekê bi reş were, yekekê bi spî were li vi derem nagihînin hev din. Ê girîng we qalê gişkî kir. Spasê we dikim. Em gişkî em kê herin. Lê qediyê me û çand û hunerê me zimanê me dimîne. We qalê zimên kir. Spasî. Em gî derin, serok gî derin, em gişkî derin, em gî derin. Kes namîne. Lê çand û hunerê me û zimanê me ê bimîne. Kesî qala çand û hunerê nekir. Hev jî gelekî girîng e. Bi rastî Sirûda Iraqî destpêkê de hevan rexname bû û a duduyê meselen bi navê Komala Zozan û bi navê Koma Azadî gerez hûn li ser nextê çand û hunerê Kurdî biskirin, Kurdistanî ne. Ne Bakur û Başûr û Rojhilat û Rojava ne, em Kurdistanî ne. Şerefeke mezin e ji min re gavê em gavekî li pêş bavînin. Va kesine bi emr mezin hatine xizmet kirin ne ji bûşê re hatine virê. Em bi wa hene. Zarokên me jî ji me hene. Pir kes ji we siyasmendar in û li pêş in lê li esefê şedîd zarokê we yek ne bi partiyê we re ye. Ez ke Ehmed Bavê Harûn Pirçerek Komela Zozan li Ewropa pênc zarok min û pîrekê min bi min re çand û hunerê diparze. Heva girîng e. Gavê hinkê bes siyasetê xwe bikin û lêlin zarokê we tevê we bibin, hinkê taybetî ji şûn de herin. Wek xwişkê min gotî salê çûnî meselen hejmar sed bû hûr û bûye 75, salê tê 50 bê. Lê gavê zarokê xwe hûn defeakê pê dinin, hûn piştekê bidin wan, bêjin xebat bikin. Hûn ê pêşkefin û em gê pêşkefin. Kurdistan li ser sênê zêrî û li me sekiniye bes em bi yek bin. Me bêtir reş û spî ye. Wek muxtereh tu çi dikî ji bo hunerê û karê te gotî? Gavê meselen gavê ravend niha kê heflekê muxtereh dibin. Gavê ravendê kê niha karekê bike dîsbara kurdî karekê bike em rê ji Holanda hatinin 4-5 kesa bi weqa seyare weqa rehet bûn. Ez ê bêjim ê sekir heflekê çêkirine Hinek din hanîne. Lê vay kesê rehet dibe em xêr wî nayînin, xêr vî nayînin nakin ê rêzê yekemîn de. Ne wergir. Keç û xortê me em piştgirî we dikin. Ez bejnê xwe ji keç û xwişkê me diyar im, didawînim em dixwazin pêşkefin. Lê dibê ê di malê de mezinê xwe tune bê kurkekî bikirin bînin malê. Lê melo bîr melo zixîr. Muqterehê de baş fêm kir tu bêjî gerek e em komên komelên hane ê ku bi çand û hunerê ê ku hunerê de girêdayî dibê me hinkî pêş de bin em dikaribin em jî dewrekî xwe bistînin û em jî xizmeta keltûra kurdî bikin di rê hunerê re. Tu wisa dibêjî ne? Yek bi dest bi dest bi mil bi mil bi dilekî netewî werin. Zira tune tu kijan hizbayê zira tune bes bi ketin civîna hizbê xwe dînin yalîkî bi Kurdistanî biaxivin û bifikirin û pêş kevin û spasî we giya dikim. Ana birêz Seydayê Abdullah ya Efrînî kerem. Bi kurdî Seyda. Navê Yezdanê Dilovan Mehriban Navê min ne Seydayê Abdullah e. Navê min Mele Fayiqê Efrînî me. Abdullah navekî min ê din e hatiye avakirin. Ew ji bo siyasetekî demekê wextekê Ewropa çar parça Kurdistan zanin navê min Mele Abdullah e ama navê min ê heqîqî Mele Fayiq e. Belê kerem. Mele Fayiqê Efrînî. Na heval silav rêz we hemiya ra. Emre min dere 70 salî. Xwedê dirêj bike emrê te xwalo. Esasen biryar û biryar û qerara me ew bî ez ê mala xwe rûnim yanê xizmet xanima xwe bikim piştî 70 salî. Lê carek dî jî min xwedayê xwe re soz da sifra Kurd û Kurdistanê ku be ez ê herim li wir xem nakim. Belkim ez çûm ser sifrê rûniştim ez karim herim metbexê bidim xwîçka min başî va te nexweş bî. Tu karibe canê duzenekê bide la sifre xaş be. Ser vî temalî ez tev digerim piştî 70 salî. Wek min fêm kir, wek min fêm kir ev vexwandin Ramazê çêkir ji bo rewşenbîriya Kurd, ronakbîr. Feqet ez hatim, xelk dihatin bibin cem birêz Mesûd Barzanî, Celal Tar, ev giya rewşniştin. Serokê Kurdistanê tev. Qasim jî kafir, Xweda rehma xwe lê kê. Rojhilata Kurdistanê Şêx Azîn Huseynî û gelek yani çar aliyê Kurdistanê bi seroka re kî rûnişt. Heval hinek behsa derda dikin. Gete derdê min tînin hepsa Diyarbekirê dibe, hepsa Îranê dibe, hepsa Rojava dibe. Derdê me giya pir e. Hepsa Amîdê Qamişlê dibe. Kurd û Kurdistanê her kesî Kurd û Kurdistan heta serok û rêberê Kurdistanê min gidî ji 50 da salê pey de heta êgo rehmetî dinê jî min gidî belkim li cem min dosya deftera min sor e defterê min dî jî heye min soz dayî zarok zarok ez mirim te telqîna min bixwînim vekim çi tê de çima ji ber ku ez naxwazim min Derd, derdê ku min diyê ku ev derda têkeve nav civaka me gemgav bike şûn de. Kesê welatparêz, kesê Kurd û Kurdistanî ji si serhildanê Kurdistanê de gerek îhtirama wî hebe ticara si serhildanê Kurdistanê wek benî tibdêr pê hebe. Yek ji yekî mestir, yek ji yekî çêtir tune. Ser vî temelî yani demê dengê Şêx Seîd tê demê Şêx Seîd digot torinê min re vezara azadiyê ava kin mex kir torinê wî Seyid Riza û êdin û êdin û êdin. Feqet girîng tiştê ku îro min belkî îşê min gelek pir bû Mamosta İbrahim zane. Yani min got ez ê herim ji ber ku heva ferztir e ji nimêjê, ji rojê û ji mizgeftê û hemî tiştî. Çima? Heva no leno kêmaniya heger rewşenbîr hebana halê me ne ev bû. Rewşenbîrê Kurd tune ne. Cara yekemîn rewşenbîrê Kurd ê ku greva xwe dike Ehmed Axêne bû. Ehmed Axanê Xuda rehma xwe lê kir. Piştî 400 sal tê der. Rewşenbîr ronakbîr e. Civakê ronahî dike. Eger rewşenbîr em hebana, wê em ê ne heqa partî bana, ne weheqa siyaset bana. Yekê yek tine nekira. Rewşenbîr rast dike. Lê rewşenbîr jî dibe xwedî sîfet in. Min dixwast konferansa me rewşenbîr çi ye? Heyf û mixabin biborîn yek ji min dê rewşenbîr çi ye? Rewşenbîr ew e kitab ke çêkim na. Rewşenbîr akademiya derbas dike. Xwendinê jî derbas dike. Rewşenbîr yanê çêkirina îcabiyata avakirin nav civaka xwe de rakirina selbiyata. Ka heta niha bipirsin me kê çi selbiyat rakirî? Lê belê min umrê min 70 salî mêjiyê min girtî min ji Ehmedê Xanê girt. Min ji Melayê Cizîrê girt. Kurdistaniya xwe min ji Melayê Cizîrê girt, Ehmedê Xanê girt û her wiha dewam dike. Rûnek bîrin deme hevalek radibe yekê bêjê Mistefa Mela Barazanî û bavê Kurda, Kurd û Kurdistanê min carekê ji ber ku rewşenbîriya me tune min carekê got salê hezar û neh çenda bû min got Kurd hêdî gerek em bavikî xwe Kurdîtê çêkin kî bavkê me ye. Tu serhildanî me re bî kî bavê me ye. Min di ve civakê de min got gor nirîna min Mistefa Mela Barazanî bavê Kurdan e. Yekî got çima? û paşê mesele mezin bî hina kirim xayîn hina kir îşê wan ê ber ku rewşenbîrî tune ye. Rewşîn be rewşenbîr hebana merevkanek merevkêra karên bavê me Kurda ye. Eger ji bo Tirka Atatürk e, eger ji bo Îranê Xumênî ye, eger ji bo nizam ku ku der e, ji bo Iraqê Cemal Abdulnasir Ereba, ji bo min Kurda kî gelê rewşenbîran, ji bo min Mistefa Mila Barazanî. Çima? Di salê 1964 an Yazarekî Tirka dibêje, Divê Mila Mistefa Barazanî divê însanekî mela bî, însanekî bawermend bî. Ema destê xwe daye Rûsya, destê xwe daye Amerîka. Divê heta şorekê dike ne qayîl bêjin, divê Mila Mistefa Barazanî musteed e destê bide şeytên ji bo xatirê Kurd û Kurdistanê. Lê biborîne ne ez ez ji wextê 25 sal e serokê Hereka Îslama Kurdistanê bîm. Ama le nabim bavê Kurda. Ez Kurd im, le nabim bavê Kurda. Ji ber ku Îslamiya Kurdistanê. Partiya Karkerê Kurdistan, Karkerê Kurdistanê dike. Lê nabe bavê Kurdistan, lê ne mana ku ew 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 ê ku bibe bav zaneyê kêmasî wî tune ne, lê bavê min e. Ji ber vê bereg û rewşenbîrî tune bî. Çi bû, ez kirim belkî meseleyên mezin derketin ortê. Gelek min zirar jî dî, şaş fehm kirin tema hûn zanin. Lê belê em rewşenbîr daxê hebin bavikê me îlam bavik. Tune. Me yê bizaniya hin dibên demokratî hin dibên federî rewşenbîr hebana rewşenbîr ronakbîr. Almanya 85 milyon heqa sal ava kirî mirovekî bi ser xist. Rewşenbîr bê ema ama civakê da dû. Demê civaka me vir parçe dibe kî sebeb ji ber ku rewşenbîr tune ye. Ez bi mînakê bên biborîn du deqa dê dirêj bikin ji ber ku em fehm kin em van civaka ku em nekin em dibin mucrimê tarîx û dîrokê. Mînakê Rewşenbîra Kurd di tarîxê de Ibn-i Kesîr, Ibn-i Esîr, Ibn-i Xelekan, Ibn Hecer Hevraz tev mucrimê tarîxê ne. Bi çima? Ji ber ku bêjin, çima hûn ê bêjin? Eger îro li Rojavayê Kurdistanê Îda Newrozê cejna Kurda û qebîl nakin hayla, Îran qebîl nake, Tirkiye qebîl nake, kî sebeb e? Rewşenbîra Kurd. Çima? Nimûne. Ibn-i Kesîr demê Quranê tefsîr dike. Rojek derbas dibe ya muzîn e. Di wir de dibêjin yuqal yewme Newroz, roja Newrozê. Ama ehmaq e, mucrim e, navê çima tu Newrozê venake çi Newroz? İmam-ı Hanefi eslê xwe Kurd e, eslê xwe Kurd e, feqîh e, nav kirî İmam-ı Azam, debê dibê rojê nayê girtin di roja Newrozê de, roja mehrecanê, wisa dêrê. Ji xelkê re dêrê, got bijî Newroz îda kufara ye, îda murtedda ye, îda ê dijî Xwedê ye. Heger Îmamê Henefî şîrove kira, roja mehrecana çi ye, ev mehrecan çi ye? Ji bo vê ez dibêjim. Ez zanim tu vê dirêj dikî. Halê we ev e. Hûn tiştekî fêde bibînin, bidin civakê û qet dikin. Rexna min ê mezin ev li we. Bêrin vê civakê tekstoka we ev civak xera kir. Ev tewasula îctîmaî we ev civak bela kir. Dê bêrin bi umrê 70 salî ez rehet herim. Kurd û Kurdistanî ez dibêjim rewşenbîr rewşenbîr çi ye? Karê xwe çi ye? Sîfeta xwe çi ye? Rewşenbîr ne şert e. Ne şert e ku cama pê re bê. Ne şert e ku akademî bê. Şaş fehm mekin. Rewşenbîr îcabiyata bavik di mal de rewşenbîra mala xwe ye. Bavikê bigir, aîle bigir, gund bigir, malbata bigir, milet bigir gi rewşenbîr in. Rewşenbîr ronî dike. Ronî dike. Eva heger me xwest belkim li rukbe me, îşkala me, welatê me tune, tiştî me tune, surguniya me ji ber ku rewşenbîrî temel û esas e. Wek wek tebînî na çi wek tebînîya ke me dikî em çi bikin gerek e gerek e wek komîta çi karê dike. Em çi bikin yek yek gerek e rewşenbîr gerek e cesaretê Em em ke ke revend revend rewşenbîr yani mer kare bigere Google fem ke Wala em ke revend revend gerek em çi bikin. wala revend min heval rêber hez kiriye ez têm heta na û hevala Abdullah Cildî hez kiriye tiştî nizanim. Kam çi bikin Min kam wa çi hez karê kiriye bikin. ez têm min mucerred Kam çi İbrahim karê bikin Gavan kam çi karê İbrahim bikin. Gavan gazî dike ez têm o qeder wek tim dibêjin. Lê keko keko hêvî hêvî bilirin hevalekî behsa hepsa Diyarbekir nexta min ev e. Behsa hepsa hepsa Diyarbekirê kir. Heval tiştê ku heqrî ye êşa ya zalim ez jî êşa me. Lê belê hevalê rêber ez ê ez ê behsa Hewlêrê hepsa Hewlêrê bikim. Tê wê jî qey dike êşekê min. Bilir di vir de tewazun. Heger tu êşekê bêjî êşek pir in. Heger eceba tu wê bêlgê hepsa Diyarbekirê kom ke rast e. Tê hepsê ê ku misal. Êşa her çar aliyê Kurdistanê êşek e. Êşa her çar aliyê yek e. İhtiram, ihtirama hemî partî û rêxistinê Kurdistanê ji çûk heta mezin rengê yek in. O qapî rexnê vekirî ca şahat gam kam bikin, rexnekî benna avakirin ne qesta min e. Qesta min e. Ki tikê bêjê walla serokê Kurdistanê gij me hez dikin. Gij me hez dikin hek mixabin. Dest xweş mamosta dest xweş bi rastî te axiftinê te wesa kirin kezeba me şewitî jî çimkî ez zanim ji dilê te derdikeve. Ez zanim. Ez zanim bawer bike tu dizanî tu dizanî giraniya rewşenbîrî çend e. Giranî çend e. Wedigur seydan û melan û hûn nakin. Na we mala me şewita ka we çi hêşt. Ê bi Xwedê veke rêz li hemû kesî hatiye girtinê mamosta. Heta li Kurdistanê mamosta gi derfet hebî bes deqekê rêz rêz gelek gelek li mala li malê kurdperwer jî tête kirinê mamosta. Bi rastî jî axir rêz û hurmetê min bo hemî malaya lê mala jî hene aha li Bexdayê ne Parlamentoyê Kurdistanê ne bo xirabkirina Kurdistanê û herifandina Kurdistanê kar dikin. Erê, yên wekî te hemî gava tu yê li serê dîwanê, tu taja serê me yî. Bi rastî jî, ya ne bi heqîqet. Belê, kerem ke, kerem ke. Me hevalên xwe hêca wenda kir. Hevalê me li vir bûn. Daxa şaira xand, mala hez ku li vê derê şair xand. Me xeyf û mixabin yekî behsa wê nekir. Jinik li vê derê şair, te bira te mamoste Ibrahim. Hevalek civîna we bî. Seyda Seyda Tevgera we bî, we bigota hevala mala hez ku şair rehmetî bî tu ser dilvaniya. Rehma Xwedê li wê jî bî. Munasebe jê re çêkir. Xiyal dike sibe ayê bimirim, lewrê Xwedê rehma Xwedê. Ya emir dirêj be. Ala kul hal. Ez biborînim. Seyda Seyda Adî Seyda em dixwazin kesê ku daxil ji kerema we tevîna me bikin. Em çi bikin? Wek aliyet, wek stratejî, Em dirust bin. Em ser rê bisekin. Bine em raban bê kar bê kar muqeddes e. Evel ku bi roj û li mêj û der ez tim dibêjim kitaba muqeddes ji bo min aniha kitaba netewî ye. Ji Quranê pêştir û ji her piştê pirtir netewî. Quran netewî Kurd û Kurdistanî. Tamam têbigînin. Em her kes dibin şiarê wek Misliman e. Hemî Misliman bira ne ama Kurd û Kurdistanî ne çawa? Em bi hêvî ne ji kesên ku biaxivin yanî ne tenê ne tenê wilo gazindan bikin. Cih da çarenûsan bêjin. Muxtereh bêjin. Em çarenûs me re dibêjin. Amadekariya min ser rewşenbîrê bî çi ye? Rewşenbîr çi ye? Zor spas. Zor spas. Rêzgirtin ji bo temenê te yê mezin bi rastî ku te îro tevlo me bûyî gelek spas ji te re bi nerînê te re jî. Ana di rêzê de navê xwe bêj kerema xwe. Abdülhamid Bamarli. Abdülhamid Bamarli. Hamidê Bamarli. Fermo ke. Fermo ke mamoste. Pirsa xwe bêj. مقترحات هبينا ام اليوم براستية شو براستية وقت ام نق جباتك جباتك ديمقراطي وجباتك ديمقراطي جبات مؤسسات وقت روند کردی ویره بیتن روند کردی دست مؤسسات شرکت يعني او ما هتر ام مؤسسة نشكي ام نشين چه لوبی دجا چیه کلتوری بی آنی سیاسی بی آنی آبوری بی ام نشین شکل او ای یا بیجی فرتر راسمان کردستانه اول دگوه تچبونت مازن هی هکر او راسمان نبیت راسمان وطنی کردستانه او راسمان وطنی کردستانه دست بودت مؤسسه کردستانه ابو کو اجدر و بوشور که او مؤسسه خدان کرد خدان کرد یادی وکی دموکراتی اما برادری صحبتك که و gelek lehca nemînin û lehca kêm bibin. Taban ez xwe gel vê nînim. Ez aşkera dibêjim. Nûkel Kurdistanê, jêriya Kurdistanê, Cenûbê Kurdistanê du lehcê tey. Bahara fitrê bûne du ezman jî, yani du lûxet, bûne du lûxet. Çünkü hindî Soraniye pêşketina wê ya fitir berî Farisiyê çûy. Yani çi eyb tê de nîne hekel Kurdistanê Behdînî Silêmaniyê bihête xwendin û Soranî ew bûye Farisî li Dihokê bête xwendin. Her du lehçe bêne xwendin. Çünkü ez dewletê pêşkeftî êk Swîsra. Swîsra çar ezmanê di resmiyê dihên. Ezmanê mehelliye Swîsrî, İtalî, Fransî, Almanî. Dewleta ku pêşkeftî û baştirîn dewleta dinyayê jî. Bes ne bindest e yani. Belçîka, Flanderî û Almanya heye. Kanada, Quebec Fransî ye, êdî İngilîzî ye û dewletê iqtisada wan pêşkeftî ne. Ev dewlet bila Kurdistanê jî em wê çendê qebîl keyin. Soranî hemî medresê Dihokê bête xwendin wekî ezman wekî ezman û şertekî xwe daxilî îmtîhana wîzarî bî. Behdînî hemî medresê rexê sora bête xwendin wekî ezman daxilî îmtîhana wîzarî jî bî. Ev e da têk hel bibîn. Da dirist ê ku dibgehîn û dirist ê ku du wergirî. Eger ev wext nebît em neşîn dirist ê ku du wergirî. Ya dî. Endambûn vêrê û ne endambûn. Bara pêtirêş wextê li dest pêkê. Xelkê me Tirk dîte endambûn hindek destxeta gerî. Riya bo ew jî bihête îlac kirin ku endambûn bê destxet bîte. Endambûn tu tedbir tu şûlekî pêşkêş kir. û ev şûlet nav muessese ew muessese ku em mebûkê Belê mamosta spas dikim spas dikim niha kek Sefwan heye û em ê dawî bikin kek kek Şêx jî dixwazî biaxivî kerem bike. من لە هاوێرم خەڵکی سلێمانی لە خزمەتی هەمووتان وەکی مامۆستا و جەنابێ مامۆستا ژی گەلێک شتی گوت داوا لێبوردن ئەگەر بادینی من نا تێدگەی یاتە باشە سوورمانجیە هەموومان تێدگەی دەی قسە زۆر بکرێ. û nehewce li berê biradaran hemî got û dikarê me li wekî li jûrê tarîkekan me dikarê biaxivin her lîjne tiştî xwe jî yanî qiseyê xwe bike. Lê yek tiştî dî heye Kurdbûn ne bi tenê biyolojî ye. Ne bi tenê biyolojî ez Kurd im. Kurdbûn bi xwe îdiyek e. Wekî elen yanî heta ne eqlîş e, ne zanist e, ne ilmîş e wekî mamosta jî fermî. Ne ve ew e yani ne roşinbîr bi tenê Kurdbûn jî yani hisek e, hisek e, hestêk e legel we'yek e, hoş e, hoş hoş e. Ve ew ke Hezretî Zerdeşt jî wer dibêje. Bo hoşî însan ew e. Yani hevalê me Rojava. Rojanekî li Rojava weşokanî hebû, weşokanî paytextê Mîtanî zimana wan jî xorî bû. Şarê domî wan Kerkûk bû. Seyrke yani weşokanî paytexta bû. Hemî welatî Şam heta heta Sînaş li jêr kontrolê wan hebû. Nûke yani hevalê me Rojava şerm dikin dibêjin ez Kurdistanî me ez parçeyêkim min behsa polîtîkman nakim polîtîkman şuxla wan e yanî lu'beyê siyasî bikin bes wan nakim. Ez wekî ferd wekî tak ji beyna xwe zor car jî ez ve kak birayê min birazaya min kak Rêber jî gotiye. Me yani şûleyî ye me ji beyna xwe bi Kurdî naaxivî. Ev ne muşkîle ye wekî me kak Hemîd jî fermû. Ne muşkîle ye me du du diyalektî serekî heye. Merhûmê Mela Mistefayê Berzanî kak Mesûd çû cembê wê Mesûdî Melayê Gewrê Koye. Got Arşîv heme eger be teqdîma Iraq man kir berî salî 1970 çi bikin got binûs binivîsin. Çi muşkîle nîye ez ez badînî daxivim bes wan be soranî binivîsin. Ne soranî kurmancî nawerast. Ez nabêjim eve baştir e ewe ne baştir e ewe ne muşkîle ye. Me ew muşkîleyê nîye bo çi bikeyn. Êste li Kurdistana Başûr du standart pêk ve diron. Îşa xwe kir ewe ewe yanî wek welê spesîfîkeyt e ewe îşî tir e. Pêşniyarê min bo cenabê we. Wekî me waşokanî hebû. Wekî me li rojgareka binbasî şarî Hemedan nakem paytextî Ekbatan, paytextî Mîd û ewe û eme. Ke min bo xwem esla bapîrê min jî her Hemedan e. Min basî ewe dekem. Ême rewendî Kurdistanî du şit heye bê yanî zor zor lazime me agama lê bê yek. Heta eger yanî ji beyna xwe eve eme eve nekeme. Me hemû tearif li gel yekdirî dekin me wekî evên demezerda kurdayetî xwe men dikin û carekî dî. Yanî carbecarê ba awa tecemû hebe qise bikin müzik lê bin şit bikin. Yanî hewl ben hemî wexit bi werzî ne tenê bi Newroz. Yanî salî du sê carek awa tecemûekî we bikin ew zor zor baş e. Yî du wekî cenabê mamosta jî fermû wekî me li mala we minalê min cenabê kek axay Cundî dizanê minalê me jî wekî li Bakurê Kurdistan ew zemîn lerze bû me ligel perlemanî Elmanya kobûnewe û pareyekî zor kîçka min ligel wan danîştin pare me kir bo doktoranî bêsinûr. Merca me jî ewe bû ebê ewe li Kurdistana Bakur serif bikin. Ne bi tenê bidin ber Tirkiye ha Tirkiye ewe ye. Me yanî Ärzte ohne Grenze got lazim e ewe li mantiqeyê Kurdistana be. Heta dezgeha Xêrxwazê Barzanî spas kir got bidene me got me ne. Me dîrekt didêne ewe. Ême dekarî îqtirahî dom ewe ye. Zimanê Kurdî wekî çon meselen Quran sebebî beqayê Ereb e yanî Ereb ji ber wan ma. Ziman me derya niye ewe niye ewe niye ewe niye zimanê Kurdî teqrîben yekem şte me bimênêtewa. Ebê zor girîngî bi zimanê Kurdî beyn normal e îtir her laceyek her şteyek زۆر سپاس کاک شێخ. مامۆستا سەفوان کەرەم بکە شتێک ببێژی. بەلێ دە باشە. باشە ئەمێ niha rê bidin mamosta Abdullah Cindî ku bi Kurdî bersivên pirsên kesên yên pêşniyar dan, daxuyanî dan bike. Kerem bike. Gelek gelek spas bo we hemûan. Bi rastî rast e me kêmasî gelekê hebin û me hene, em nabêjin. Wekî her mamostayê me yê hêja mamosta Mela Faîqî gotî û hevalê dî û kek Ehmedî, belê bavê Harûnî û hemî evan hêjayên berêz û dawiyê jî bêjîn xatîme ege em bi zimanekê dînî biçînê ma şêx cezayê me yê bêjîn Hawbî navê wî nêbere xwe de nê navê wî ceza ye ji ber hindî hind kurdîniya xwe vê min ew nav nevêt û navê xwe kiriye Hawbî. Em hemî jî wesayî ne. Bes camêrî ewî ev tişte kiriye û dest xweşiyê jî lê dikem û we kiriye. Lê mixabin ez nikarim navê we hemû yek yek bînim. Niha di bersiva de çunkî saet pênc e me nebêt we zêdetir biwestînin. Bi heqîqet zor mandû ne. Yanî boye me bi vê bi kurtî ew xalê hawbeş em li ser baxivîn bi kurtî jî teban. Û hûn heq in, çimkî hûn hatine vêrê, de we jî tiştek li me guh lê dîtin. Eger em jî çi bersiva nedeyn, yanî me çi nekire. Dê belê. Bi nisbeta kek Smaîlê ewil car me da û ya endametiyê û van tişta û wekî mamosta Ez bawer dikim Seyda Ednan û ev jî bûn rast bêjin. Me tiştekê wek dirav, pere, niza çima ew tişt nîne bi rastî. Tenê ruha me kurdî ne, dilê me kurdî ye. Bi rastî bi rastî jî Şêx Cezayî û wan jî tiştekî gelek baş ew ê dike. Yanî ez jî pirsekê ji we dikim, kerem ke em xirvebûna me, amadebûnman hemûman lêre. Erê baş e me xirab kiriye? An me başiyek kiriye. Bi kêmasî bi heqîqet çi nebîtin mangî carek, du car me tiştek wisa bikeyn ne xirab e. Em ewelen riq û kîna hizbayetiyê jî de dadîne rexekî, alekî. Çimkî em zêdetir em bi dil û canê kurdayetiyê em li vir xir bûyne. Bi rastî jî her çi hizb bî, her çi partî bî rêz û hurmeta te bûyî, rêz û hurmet bo hemûan jî. Bes dilê me em li vê rê xir kirîne. Û mamostayet wekî hewe, şehrezayet wekî hewe jî guhdariya wan jî bike. Ev ne ev e du par sê par me tijî kirîne ji van hemî tiştê tu e. Wêce yek ji wana bila bêjî ser mesela ziman û kultur û çand em hemî têkelêk bikin. Eva hûn dibêjin hemû rast e. Eva bavê Mizgîn, bavê Mizgîn li vêrê silav û rêz bû cenabê te. Min diviya bi rastî zûtir jî tu cenabê te nas kiriba û eva du roj e, sê roj e min navê te wê dikir bes ew ku tu hatî jî gelek mixabin wek serûçav jî min nas nekirî ez daxwaza lêborînê jî dikim. Çimkî ew karê tu dikey, ew karê hindek ew grûpeka diya Efrînî ye diketin. Navê wî niha nahête ewêdiya min. Bi rastî karekê pir hêja ye. Karekê ne pê hêja, pîroz e pîroz. Bi wan cilên kurdî, kincên kurdî, şaşika kurdî ya wellehî ev aha ev ye kurdî. Û ji ber van tişta jî bawer bike nîne serokî ew ku ewêdiya vê revendê day ev hemû tişte tê de dîtîne lewma ev revende ji dayîk bûye. Em nabêjin revend kamil mukemmel e. Wekî dibêjin filan kîtab ana ew ê dî nebî. Bes me qusûrî hene. Bes bi gel hindê jî de başiyekê jî hene. Yanî divê bi rastî em her tiştekî ne êxîne alekî. Mesela ev e civînêt me ne, ev e tişt in, ev e ev e mesela ya hunermenda ye ya nivîskar e fîdrasyon jê re durist bûyne. Ha ev e niha Federasyona Hunermenda heye ya nivîskara heye ya jinan heye ê bi xwedê bi xwedê ew maliyeta dirav ew ê têtin ji Kurdistanê bi rastî em nabêjîn gelek e bes ew jî her baş e yanî ewa têt jî em dizanî exe em jî hinek tişt bi rastî bi wijdan divê dibaxivîn. Rast e sermayedar hene. Rast e însanê me gehiştiye milyarderiyê jî li Kurdistanê. Bes mana ew nîne wek hikûmeta Kurdistanê bi nav xwe de milyarderî dîtin. Yanî ev parêtê kerem ke eve çend eve 11 sal e şerê man û nemanê Kurdistana dike gel Bexda. Nîne dirav nîne ji ji 2014 ji zemanê Malikî Nûrî Malikî û heta niha. Perê Kurdistanê, mûçê Kurdistanê nadin. Yê wî zarû ye, yê bavê zarû ye, yê pîreka dayika zarû ye. Lê ew nadin. Tu were bere xwe de lê. Ev e çend meh e. Te dîtiye bêwijdanî, kafirî. Ew ê ew dibêjin ev e kafir in Ewropa. Dewleteke wekî Iraqê li cejnê, cejna, cejna qurbanê bû, cejne bû ya Remezanê bû çi bû, parê Kurdistanê neda. Êdê baş e ev e çi wijdan e? Bi Xwedê bi Xwedê mirov min nevê dest nava bînim bes hindek ew ê di hikûmetê de Yê vê hikûmetê bi rê ve de şerê man û nemanê yê dikin. Bi rastî di hemî quweta xwe, bi hemî taqeta xwe bes bira hind ji wan tête. Bes min kar ji kabrayekî nîne sermayedarî wekî mamosta mamosta Semîrî gotî. Mamosta bêtir giranî bide bersiv. Kerem ke. Berên dê wê cej berên dê jî ev hemû girîngî ye hene bes ewa ji revendê hatî ya kirî. Vêca ewê di xwe re dibînîtin, êsta di xwe re debînêtin, hemû ev komîte, ev tiştên hûn dibêjin hemû hene. Werin, ez ê xirab im, were cihê min. Kek Rêber e, kek Êwêd ye, Silav Xan e, hûn em hemû yekî, Cemîle Xan e, rast bêjîtin. Ev e çend sal e. Lewma yek gotî boçî ew nemane. Çimkî nemane ew ê ruha kurdîniyê nemî namînîtin. Ji ber hindê jî divêt em hemû bi ruh û caneka kurdîniyê bi rastî vê xebatê bikin. Nisbeta. Ji bo bersivê kek ez karim bersiva wî bidim. Kek Kek Adnan Beşîr te gotibû mafê endam û erka wî çi ye? Mafê wî ku karê tevlî çalakiyan rehet bibe yanî ew bêhtir mafê wî heye tevlî çalakiyan bibe yan însiyatîvî wî hebin bide yan semînerek bixwaze dar bixîne ewlewî ji endaman re ye tim. Erka li ser milê wî ku vê nameya navenda revendê, nameya hevgirtina civakan, hevgirtina civaka kurdî li diaspora wê pêk bîne. Wê li gel hevalê xwe, li gel endamên li gel li gel wî bi hev ew bike. Yanî bi kurtasî ev e, mafê wî ku xwe bide pêş û revend jê re wek hembêz hembêzka hinirê wî û em bêjin û erka li ser milê wî ku vê re bixebite ji bo vê revendê ji bo hevgirtina civaka kurdî li ser. Tiştek dî te behsê destûr kir mamosta. Mamosta Adnan niha kete ber çavê min. Destûr heye. Du kongre revendê çêkirîne. Yek ya yekê çar roja çar heta roja şeş meha 12 Dîsember 2021. Li wê rê de destûr heye, ew destûr jî aha ev ev min e di canta min de ye. Bes hind ew ê dî nîne ez bikarîn hemî tişta mirov li vê rê behs bike. Û her wesa jî li kongira duwê jî ewa li Berlînê, ewa li Berlînê eynen destûrekê nûtir çêkiriye, îadet nezar bêjîn, çav bi wî destûrî de xişandiye û ji wan hevalên me yê ewên li ewê diyê jî Şêx Ceza jî bêjîn kak Hawbîr ew jî li kongirê wî ew jî dizanîtin. Ew jî heye û li ser destûrekê modern îstîfade ji hemî revendên diyên wekî qewmêk me yê bindest dikîne. Wekî dest wekû efwan wekû Ermenyekan, Ermenyekan, wekû Îsraîlyekan, Balê. wekû Mexrîbyekan ke li ewa heye. Bi rastî îstîfade me li hemû Emazîxîyekan, belê, belê. Emazîxîyekan. Û şê kak Hawbîr bi xwe jî endamê endamek bû ji wan endamê dibêjîn yê destûrî de. Yanî ev e heye bo pêzanîna te. Bes ew ê bivêt û ew ê dîbîtin, em dikarîn paşerojê kê bivêtin, bibînîtin, jê re bişînîn an peywendî bi me re hebî ser sere û ser çava. Wek dî ez bawer dikim gelek behsê genca hate kirinê, genc. Genca jî û bi rastî pîreka jî. Em ewlewiyetê deynê di axiftina xwe jî de ez hinek tişt bîra min hene. Em ewlewiyetê yanî pêş pêşiyê dideyne wana. Pêşiyê dideyne wana. Me gotî bi rastî ew jî li malbata de divê dest pê bike. Zimanê kurdî ye, niza çi ye ew e ew e. Kultur e jî ew ew tiştê bêjîn bavê Harûn jî behs kirî ev ne heqîqet divêtin perwerdeka xêzanî bîtin. Perwerdeka xêzan. Eger perwerda xê ez nike dê ez min nevê dest ew ê dî bikim. Bes. Bawer bike niye min zarokekê li vêrê bûy, li Almanya, li Almanyayê bûy. Mekteb jî xilas kiriye. Here bere xwe de axiftina wî ya Kurdî geliya min. Bawer bike ji ya min jî bihêztir e. Yanî mexsed çi têtin? Malbat medrese ye, qutabxane ye. Vêca em hîvîdar î em hemû vê êvarî evroke heta êvare ve saet 5 û 10 deqe ye. Em gelek jî axifîn, çêbî me hûn aciz jî kiribin, çêbî gelek tiştî bi dilê we jî nebin, bes ez bawer dikim gelek tişt jî ez bawer dikim hûn ê derkevin, hizirê xwe lê bikin, bi dilê we jî dibîtin. Û careka dî jî hûn gelek gelek bi xêr bêhin û ser çava. Ev niha jî, niha jî ew ê bivêtin, ew ê bivêt, bi zorî jî nîne. Dikarî ew ê bimînî, bibîte endam, dikarî bimînî, navê xwe binivîsî, ew ê diyarî bikin telefonê wî û piştî îngê de me gel wana jî civîneka din hebît, ne niha, civîneka din. Ew ê nebît jî rê jî vekiriye, hûn gelek gelek bi xêr hatin, ser sera û ser çavê. Belê, kerem ke, kerem ke. Mamosta, niha kesên hanî ê bixwazin bibin endam li vê derê bimînin û yê bi.